Sîper maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Dîniman û qadiman her niştiman Dîniman û qadiman Kurd û Kurdistan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ta bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ta bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Xortinû tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Bir şey olmaz. Êvar baş, hemû temaşevanên me yê hêja û delal, îro em ê şevekê derbas bikin siyasetmedarekî kevin di alî siyasetê de emrê xwe qedandî Mamoste Abdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî a Partî Demokratî PDKS. Ser rewşa Kurda, ser rewşa opozisyonê, ser rewşa Sûriyê em ê bi hev re diyalogê bikin. Tu bi xêr hatî mamoste Abdulbasit. Ev êvara me û xeleka me tê zengîn bike bi axaftinê xwe bi tiştê tê ji me re bêje. Tu bi xêr hatî. Em ê vegerin cem me mamoste Mustafa jî ew jî bi xêr hatina te bike. Êvar baş temaşevanê hêja û delal em xêrhatina we teva dikin îşev diyaloga înê de xelekeke taybet. Ser rewşa Sûrî di va 10 salê borî de, wek em dizanin 10 sal borîn ser vê şoreşê destpêka wê. Em bibîn rewşa Sûrî giheştekî warî û ça niha bûn ser destûrê, ser opozisyonê, ser rejîmê, ser hilbijartina gelek mijar û her wiha ser mijara diyaloga Kurdiya Kurdî jî em ê baxivin. Em ê ronahî bêhtir bidin ser va xala. Em hêvîdarin gor dilê we be. Em destpêkê bi xêrhatina mamoste Ebdulbasit Hemo dikin, endamê Bîroya PDKSê, her wiha ji girê berê Îtîlafa Sûrî. Xêr hatî mamoste Ebdulbasit. Serçavê min gelekî bi xêr. Di pêşî de êvara we teva bi xêr. Ya Civak TV taybet û her dika jî helbet xwişka Almaz û birayê Mustafa û hemû temaşevan û guhdarên hêja. Ez gelekî xweş im îro ez mêvanê vê besawe bûm. Rastî min zû de jî karê we dişopan û spasiya we dikim û her kevin serkeftin be inşallah û ez jî serkeftinê ji karê we dixwazim. Spas te mamoste Ebdulbasit. Em ji gelekî hêvîdarin ku tiştine baş em bidine pêşkêşkirin. Mamoste Ebdulbasit, destpêkê em ê ser rewşa Sûrî 10 sal ser vê şoreşê derbas bûyî, millet dest bi şoreşekê kir, lê mixabin giha asteke pir nexweş û dem dibînin niha millet tenê ne bi guhartina siyasî difikirî û ne tiştekî dî, heme tenê maye ku bi nanê xwe û jiyana xwe tenê. Gelo sedem çi ne ev rewşa henê? Tu ji me re ser rewşa vê şoreşê û ta niha çi çêbû, kî sedem bû da ev jiyana henê gihate vê astê û pir tiştî ser rejîmê, ser opozisyon çi gavin hatine avêtin ji her du 10 salê henê de giha vê astê. Kerem ke. Bi rastî yanî dikarim bêjim êno ev krîz û ev rewşa ku Sûriye tê re derbas bû, herêma Rojhilata Navîn tev tê re derbas bû. Lê ya Sûriye bêhtir dirêj kir yanî. Yani ez dikarim bêjim piştî Sovyet herivî û piştî ku siyaseteke nû ji dinyayê re hat danîn, evana plan bû, bernamec bû û ev sistema ku li Rojhilata Navîn piştî şerê sar û şerê cîhanî diduwa sistemeke dî bê guhertin yani her dinyayê de dema ku mirov temaşekê her demekê her 100 salî gelek guhertin çên dibin. Îro Rojhilata Navîn tevliheviyek heye û ew Condoleezza Rice û beriya wê jî ino fewdel xelaqa çêbibe heta ku istiqrarek çêbe. Yani Sûriya di wir de yani niha îro qelenê herî vê fewda hatenê Sûriya ye. Helbet xisûsiya Sûriya jî coğrafya Sûriya, cihê Sûriya cihekî wilo taybet e yani ji ber ku nêzîkî gelek dewleta ye, taybet sînorê wê bi İsraîl re ye. Rejîmek hatibû danî, ew rejîm ittifaqata de hatibû danî, bi hukm eskerî hatibû parastina gelek prensîba vê bike. Lê piştî bloka sar û cemidî berê dostê Amerîka ê ku di herêmê de bûne gelek ji wana bûn dijminê wê yanî. Çi di Ewropa de jî gelek dostê Sovyetê bûn, bûne dijminê Rusya, bûne dostê Amerîka. Yani taybet ez karim bêjim îro Amerîka û Tirkiye berê Amerîka û İran û Tirkiye bi hev re yani esasî bûn di Rojhilata Navîn. Lê îro nakokiyê wa jî peyde dibin û helbet welatê Ereba jî nema weke berê û taybet îro guhertina li Sûrî guhertina Rojhilata Navîn e. Ev şer û pevçûn û ev krîza li Sûriya 10 sala dirêj kir, hisabatê geleka jî li paş ketin, hisabatê geleka jî got ê wilo dirêj kê. Lê heta îro jî ev fewda hanê bêguman dema ku mirov muqayese bike û muqarane ke bi şerê cîhanê yekê û diduwa û gelek ew herêm ziyan danî îro xelkê Sûrî jî û xelkê hîna jî ew ziyana zêde li gorî wa ziyanên dîrokî hê nedaye. Lê her dawiya wê şerî wê bibe û her ev êrîşa ku dibe yani ew kuştina dawî wê werê û aştî û istiqrar wê bibe bêguman masalihê siyasî dewlî gelekî niha tersî hebin heta ku hinekî bigine hev û li hev bikin wê ew çareseriyek Sûriya re bê danî. Lê heta niha ezeme û krîz qiyade dibe yani îdare dibe hê çareserî cêr nehatiye. Xelkê Sûrî qelenê wê dideynê çi Kurd be, çi Ereb bin, çi pêkhatê dî bin. Yani îro dema mirov li Iraqê jî mezê istiqrar tê tune. Li Yemen, li Lîbya, li Misir, li welatê dîtir jî yani li Behrên heta dewletê Kendavê jî di ezematê gelekî xirab de ne û hîna jî berdewam e yani hê ew istiqrara siyasî ya ku sebatek bê danî wek çawa şerê. Piştî şerê cîhanê diduwa û şerê sar hîna jî ew tişt ser nebûwa. Lê gelo em Kurd wek te fermo kir û em Kurd di vê cografya hanê de xelk ser tiştê xwe dimeşê û gavay xwe tavêjê û xwe diparêzê, em Kurd di van nakokî dewlî û eqlîmî de em ê çawa karibin bi xewn û hêvî û daxwazê gelê Kurd wek çawa sedsala çûyî de Kurd nebûne dewlet, gelo ew qonaxa fewda niha Kurd ê karibin xwe ava kin û qezenc bikin nakokiyên va welata hinekî ku karibin dewleta xwe ya Kurdî biragihênin? Rastî jî ew jî mijareke dirêj e û gelek jî mirov karê tê re bi hev re biaxivê pêşerojê de yan jî îro jî û siba jî bi hev re. Belê. Bas pirsê te hebin. Tamam. Min dirêj kir belkî belkî me pirs dirêj kir hinekî ya cewab hinekî. Na ne tu muşkile nî ne tu muşkile nî. Em bi hacetî vê şirovekirinê mamoste. Ana berî gişa te dî cada me Kurdî Em hemû em dixwazin çi di wê cadê de çêbû. Diyalo berî vê salekê bi salnîvekê diyaloga Kurdî dest pê kir nav her du encumana. Em dixwazin çi pirgirêzki ana li vê biryarê sekinîne çawa hûn negihîştên biryarek nû ji bo miletê me Kurd jî vehesê ji bo em zanibin em ê çawa bigihînin heq û mavê Kurda. Dikanê piçkî li ser vê mijarê ji me re biaxivê mamoste eger zehmet nîne. Zanê yanî destpêka ez berim dîrokê yanî hinekî danûstandin dema ku Kurd bigine yek û bibin helwestek. Cenabê Serok Mesûd Berzanî Destpêka şoreşa kurdî hemû kurd, rewşenbîr, siyasetmedar bi xwendî Hewlêrê kirin. Ê ku şopan bê ne bes partî tenê wî çaxî li Otêla Dîvan û kurd bibine yek qonaxek nû tê. Ez piştevan im ji we re û tiştê ji dest me bê em ê piştevan bin. Helbet wî çaxî şoreşa Sûrî di destpêka wê de bû. Û hinekî jî Kurd bi awakî geşbîn çêbûn. Lê piştî şoreşa Sûrî Encûmana Kurdî hat li darxistin. Miletê Kurd û partî û rêxistinên Kurdî teqrîben hatine ba hev. Heta yanî seqfê gotinê xwe heq teqrîr mesîr tereh kirin. Wî çaxî partî û rêxistinên Kurdî navê yo hineka Kurdistanî bû, hineka qebûl nedikir gotina Kurdistanî, hineka jî ala Kurdî qebûl nedikir, hineka jî hin xisûsîke Sûrî heye, em ê di rewşa Sûrî û çerçewa Sûrî de karibin bigine mafê xwe. Û partî û rêxistinên Kurdî her yekê siyaseta ku li gorî şert û mercê Sûrî xebata xwe kirin. Şoreş dest pê bû û miletê Kurd jî çawa piştî encûmana Sûrî li Stenbolê hat lidarxistin, piştî wê bi sê çar meha yanî di meha yazdeha diha de, di meha diha de, 26ê meha diha de encûmana Kurdî 2011 hate lidarxistin. Hemû partî hatine ba hev û heq teqrîr û mesîr dît. Ji wî çaxî rejîm Weke şewqa kesk da hineke in û seqfê metalîbê xwe hildin û nebine çîkê û em em ê karibin Kurda bipa yanî hembêz bikin bi awakî wek ew dixwest nîzam taban bi tektîk. Baş bû programa Encûmana Kurdî hemû ser erê kirin. Ev partiyê ku îro niha hinek hene jî ne li der ne tê de bûn. Wî çaxî PYD ew jî partiyeke xwe Kurdî Sûrî dihesiband. Ew jî vexwendî bûbû lê nehate civatê. Got na, şertê me hene divê ez nêvî bim, serê sedî 23. Elmuhim nekir xayet jê ino ne divê civaka çarçewa partî û rêxistinên Kurdistana Sûrî ê ku ji hemû aliyê xwe tê pê re bûn. Piştî wê yanî Serok Mesûd Barzanî Kurd vexwendî Dihokê ki piştî beriya wê Meclis Xerbî Kurdistan hat darxistin. Yanî wa ev kesên PYD'ê û siyasetek dî meşandin di tersî siyaseta Encûmena Kurdî û xwe dît yanî ino ne di nava de. Pişt hino hino yanî wek bi du qutbekî xwe dî ev meşandin şerê pêşandana kir û Kurd xwestin ino istifzaza çêkir. Her Kurda dixwest ino mala Kurdî yek bê şer çê nebê ji ber qonaxa şoreşê Hêna dirêj e û em kurd bi hev nekevin û ji ber vê yekê jî heta ji me bê em hevdu îstîab bikin. Lê mixabin ew dilpaqijî û ew dilovanî bi hinekî ji hêla dî de hat karkirin dijî wana bi siyasetek xwe ya dîtir. Bi netîce yanî diho Hewlêra yek çêbû. Dîsa jî cenabê Serok Mesûd Barzanî vexwendî kirin, xwestin dîsa Kurda bixin yek û gelek civîn kirin beriya wê, hemû partî û rêxistinê wê. Lê mixabin ew tifaqat dîsa neçû serî. Dihok Hewlêra diduwa jî xwest yekrêziya Kurd û li hev bikin û armancê Kurdî li pêşiya we de be. Dîsa jî neçû serî. Û hûn dizanin jî Dihok jî yanî heta ku dema şerê Kobanî piştî Pêşmergeyê Kurdistana Iraqê çûn xizmet û hewara miletê xwe û cara pêşî bû Pêşmergê Kurdistanê di rêke dewlî re di Tirkiya re û ala Kurdî û miletê Kurd pêşwaziya we kir ji Cizîra Bota bigire heta Kobanî ala Kurdî bi hezara melyona Kurd derketin li kolana û pêşwaziya we Pêşmerge kirin û Kobanî jî hat rizgarkirin û helbet Amerîka jî gelekî piştevan bû û hêza Quwat Dewlî jî Tehaluf Dewlî jî yanî hişt ew DAIŞ'ê îrhabî di Kobanî de têk veherin. Lê Kobanî teqrîben miletê wê wêran bû û derket û DAIŞ gelek caha gund û bajar û gundê Kurda gelekî wêran kir û yanî îro jî ew her sê alî her sê civat ser neketin. Fransiya jî vê tarê înisiyatîfek da diyarkirin ku karibin Kurda bixin nêzîkî hev bikin. Mixabin ew jî hinekî zeîf hat û vê tarî Amerîka ji ber ku piştî Amerîka wilo bi menatiq nufûz tebe hûn dizanin Sûriya jî sal bi sal gelek plan hatin danîn û menatiqên nufûz hatin meşandin. Rojhilatî Ferat kete bin sîwana heza dewlî û taybet bi serokatiya Amerîka. Îro jî Amerîka li vê herêmê eskerî li hemberî DAIŞ şer dike û DAIŞ têk ve çû û asîma wê Reqqayê têk ve çû û elan DAIŞ Dewlet el-Îslam fil Îraq wel Şam elan kirin. Di vir de têk ve çû û Amerîka eno dijî Erhabê û derbasî mentiqê bû. Niha jî dixwazin Kurd bibine yek. Ev salek û heft heyv Nêzîkî şeş heft heyva ye dîsa jî ew diyalog hatiye rawestandin. Gavina hatin avêtin, hatin meşandin û gihana wesîqek siyasî baş û ru'yek siyasî. Lê mixabin nakokî û nerazîbûn hatin diyarkirin û bernamicên ji banî hatin. Ino divê ev diyalog gelek cara neçe serî. Ji ber ku wextê mirov Kurd serrast be û dilşewat be bi hev re û armanca mirov Kurdatî be Doza gelê Kurd be yanî hacet nake dirêjbûna hanê ku wilo her yekê dixwaze li mehnel êdîtir bike. Taban ez wek ENKSê helbet ENKSê tim û tim ji bonî xizmeta Kurdî dixwaze. Em dixwazin milet dijminê xwe kêm bikin, dostê xwe zêde bikin di herêmê de. Mixabin îro Kurd gelek qelana dideynin û daxwaziya şer'a Kurdî jî pêwîst e Kurd bibine yek û em jî dixwazin bibin yek û em hemû jî dixwazin lê gelo ew yekîtî divê ser esasekî netewî û niştimanî bê ku em karibin çerçewa Sûriyeyê de mafê xwe Di hundirê destûreke nû ku niha îro danûstandin dibin li Sûriyeyê de û krîza dewlî ye li Cinêvê de û çareseriya siyasî dewlî li Cinêvê û di bin siyawana Yekîtiya Netewa de û Sûriyeke dî bê avakirin. Em dixwazin di wê çerçeveyê Kurd mafê xwe yê destûrî Di wê çerçewa navdewletî de karibin bigihine armanceke xwe wekî dîtir îro tiştekî li vir qezenc kê sibe tişkî dî qezenc kê dema ku hikûmdarî ew kesê dî werin wê wê tiştî dîsa pêlê bikin û îtîrafê pê nebe û tecrûba me ya Kurdistana Iraqê ber bi çav e yanî dema quwet û hêza te û yekîtiya te nebe kes îtîrafê û ne jî heqê te karê bi ser de were û karibê wa heqê tu dixwazê bidê te. Temam mamoste. Hiwar ev e yanî yani hiwar diyalogeke baş e yanî helbet Kurd mirov dixwaze bibe yek. Nakokiyê wê kesên PYDê bi taybet yanî û kesên derdorî PYDê û menzûma Qendîlê naxwaze ev diyaloga Kurdî bi ser keve. Ez zekirî û zelal dibêjim. Yani bi rastî hemû Kurdê di me li ê Sûriyê difikirin ino va ka çareserî çêbibe. Heta niha gihanê kîjan astengê. Ne min got Wê yani berdewam bê ev diyalog wê berdewam bê lê wê ciyê xwe de bisekinê. Tedî fetrakê sekî ki hilbijardana dewleta Amerîkî çêbû piştî ku xelas bê wê dîsa mufawedata dest pê bikin. Ana gihan kî derê wê berdewam bê lê wê ciyê xwe de bisekinê. Em dixwazin vî tiştî ji miletê xwe re şirû. Belê niha tiştê dawî beriya tam çend roj kê sê roja şandeke Amerîkî û David Bronstein. Berpirsyarê doseyê û cigirê sefîrê Amerîkî yê ku dosa Sûrî şopînê, dîsa jî serdanek li partî û rêxistinê ENKSê, partiya ENKSê kir û piştre jî çû Hewlêrê gelek civîn kirin. Cenabê Serok Mesûd Barzanî re rûnişt û kek Mesrûr Barzanî û kek Nîşêr jî û bi taybet jî şanda derve ya Îtîlafê me ya Kurdî û ya me ya Têkiliyên Derve ENKSê jî rûnişt û cenabê Sekreterê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya jî rûnişt Mamoste Siûd Mela. Niha jî vegera hewa li Qamişlo li wê mintîqê li Qaîda Amerîkî dîsa jî dîtinek bi serokatiya ENKSê re kir. Helbest Amerîka dixwaze û ev diyalog divê berdewam bibe û dest pê bibe û divê bigihe bi encam na û em jî dixwazin encam bê. Lê tiştin hene ino ew kesên ku dixwazin wa kiryara û wa çavsoriyê berê ku zemînek dixwest bê avakirin divê bên sekinandin û hîna jî berdewam in wê çawa tê çareseriyê yanî danûstandinekê bike û tu jî Tu xayîn î û dawî jî tu mektebê te yên şewtandin û leşkerê roj çete ne û bi vî awayî kî dibêje serokê şanda wê danûstandinê ya ku dibin sîwana wî û kesê diyawira wî ew in ê ku ew bi navê wa axivê yanî ne tiştekî normal e dema ew kesa bê ku dêmek mana tu naxwazê tu ne wa biradeyê xwe şirîkatiyê dixwazê û tu ne jî dixwazê wa kesa rastiyekê bi wa re meşênê û tu xapandinê dikê yanî. Ev rastiya hanê ji şanda Amerîkî re hûn rola xwe bilîzin. Hûn garantorekî ku karibin cedî li ser me nuqata bê sekinandin. Her kes dixwaze diyalogê, her kes dixwaze em Kurd yek bin. Piştre jî diyaloga Kurd û Sûriya pêkhateyên dî dest pê bibê. Ev proje ye yanî em jî dixwazin. Helbet em Kurd tenê nikarin tenê mafê xwe tenê di newalekê de bang didin û em tenê hene û xeyrî me. Na îro pêkhateyê dî jî hene cografya Sûrî û tevaya Sûrî divê em di wê çerçewê de karibin mafê xwe biçespênin. Ne ema wela em tenê bêjin wela ez qewîn û ez tenê karim na na wilo ye. Ji ber ku heta niha kesî jî erê nekiriye îtîrafek nekiriye bi wa kesê hebûna yanî miletê Kurd yan jî weke tesrîhekê yan jî axaftinekê yan jî dibêjin piştawane lê hûn vê çerçewa Sûrî de mafê xwe biçespênin. Lê ev xwesteka milet e û em hemû jî dixwazin xwişka Almaz. Yanî lê hûn dizanin jî kolana Kurdî jî dişopêne yanî ew kiryarên dibin. Yanî kî sebeb e kî ne sebeb bêguman ane kesê daxwaziya yekrêziya Kurdî dixwaze, dixwaze mala Kurdî bê parastin û em di çerçewa Sûrî de bigihine mafê xwe û em dijminatiya dordorê xwe nekin, em ne li gorî we qadirî wê dijminatiyê ne. Em dosta dirê kom bikin û em karibin mafê xwe bi xelkê bidin meşandin û bi awakî aştiyane, ne bi awakî ku nû îro tu qewînî sibe xeyrî te jî wê qewîn bê. Yanî qewînbûn û neqewînbûn dem dirêj e hîna mişwarê ku em bigihine çareseriya Sûrî ya giştî tevayî. Tamam mamoste ez ê xilas bikim herim cem kek Mistefa bes berî ez derbasî cem kek Mistefa bim pirsek heye. Muhammed Asim Derwîş dibêje إلى أين نحن ذاهبون برأيكم؟ Eva pirs e temaşevanê me. Belê, em Kurd û yek jê em di sefîna Sûriyeyê de ne. Ev sefîna Sûriyeyê tedexulat, destwerdaneke iqlîmî, Tirkiye laibeke akterekî mezin e. Îran bi awakî bi akterekî di nav Sûriyeyê de xurt e. Îsraîl bi rolekê tê de heye. Amerîka hazir e û Rûsya hazir e. Yanî ev hemû di krîza Sûrî de rola xwe dileyzin. Evana divê bigihina çareseriyekê, berjewendiyê xwe dimeşênin hemû, piştre berjewendiyê Sûriye. Heker hat û berjewendiyê Sûriye bi vana re li hev hat û ev gihana qonaxekê, wê çaxê wê çareseriyekê Sûriye re bê danîn. Lê xwedê hate danîn û dest pê bû divê her miletek, her netewek û her pêkhatek amade bê ku karibe çawa sifriyê ser xwe de bikişêne û mafê xwe di wê qonaxê de bicespêne yanî. Û îro krîza Sûrî wek me got krîz ne Şam dideynê û ne opozîsyon û ne Ereb û ne Kurd çareseriyê Sûriyê dideynin. Divê di bin sîwana Yekîtiya Netewa de bê û ez bawer im jî yanî wê çareserî were. Ne mumkin e rejîmeke diktator û xwînmij û kuştin û talankirin bimîne li ser hukum. Erê krîz dirêj dike lê edawiya diktatora her wê were wê miletê Sûrî bi ser keve. Lê em wek Kurd em ê çawa karibin mafê xwe bi dest bixin di va şirîkê ku îro di vê cografya Sûrî de em tê de ne ku em karibin firsetek dîrokî ye ji bo me Kurdan xwişka Almas. Yanî wextê tu temaşe bikê li destûrî bi dest nexistina li Kurdistana Îranê ji bonî wek Kurd wek miletek. Li Tirkiyeyê tevlû parlemanî û xwe diyalogê dikin lê destûra Tirkiye ew destûra ku Ataturk û Ismet Enîn û wana daniye. Kurd wek milet wek netew îtîrafê nebûye. Furseta dîrok Kurdistana maye Iraqê di destûrê de gav avêtin û li gel destûrê mafê xwe standin û bi destûrê karîbûn heqê xwe bimeşên û heta niha jî gelek bendê destûrê îtîrafê nekirine û qebûl nakin lê tevli wilo jî bi destûrê hebûna xwe wek milet wek wek Kurdistan wek eqlîm îro em Kurdistana Sûrî qet'an merahil ceme çêbûye. Ger em jîr û zane bin û em karibin mentiqê û cografyayê û nakokiya fêm bikin, firseteke dîrokî ye ji bo Kurdistana Sûrî ku mafê gelê Kurd wek netew di destûra Sûriye be û heger ew maf hate çespandin di destûra Sûriye wê otomatîk bandorê li Bakur jî bike. Ji ber wilo jî xelk bi hesab e ji pêşeroja Sûriyeyê re. Ji ber avakirina Sûriye Rojhilata Navîn tevî tê guhertinin. Aramiya di navbera Ereba û Îsraîlê de teyne. Di navbera Tirk û Kurda de wê çareseriyek divê bê meşandin Bakur. Îran divê bê vekişandin. Îran jî divê gav na bavêje ew Îrana ku çavsorî kir û piştî ku Amerîka şewqa kes jêr ve kir û destê wê berda welatê Ereba wek gurê hat, ewana jî wê hed bê jê danîn. Ji ber vê yekê şeklê rengê avakirina Sûriya rengê bandorê li Rojhilata û hingî jî wê Iraq jî bi awakî dê meşê. Yani ne ew Iraqa îro ku Şîî û Heşdî Şe'bî weke gurê her êrîşî Kurda dikin û dixwazin Bexdadê hemûkî biqurpênin. Yani ew tişta ku Sûriye ava bibê destûreke nû bi rastî wê gelek bandorê li hemû dera bike. Ji ber vê yekê jî krîza Sûrî krîzeke navdewletî ye hemû kesî bi eleqedar dike. Bi rê ke em Kurd yek bin û em zanibin eno firseta dîrokî ye ji bo me Kurda em Kurd wek destûra Sûriye de dest welatekî Sûriye nebe welatekî Ereb e ne welatekî Ereb tenê hukimdar dikin yanî tewr hûn dizanin jî yanî dema Sûriye hat avakirin Kurda hewl da yanî riya Faransiya re lê dewlet Elewîn hat danîn dewlet Dirûz hat danîn dewlet Heleb û şe lê behsa Kurda wilo nebû ji ber ku Faransî û Tirka Wî çaxî nakokiyê we hebûn, hevdu parastin û tebadul menatiq bi hev re kirin û Kurd bê behr man. Illa wesîqek tenê hat behskirin, ew wesîqek jî ku namek hate pêşkêşî parleman bû wî çaxî. Lê navê Sûriya ne Cumhuriya Erebî Sûriyê, lê piştî behs hat navê Sûriya bû Komara Erebî. Belê spas mamoste Ebdulbasit. Mamoste Ebdulbasit tenha anî ziman ku piraniya milet giş mil Kurd bi tevgiştî dixwazin yekrêziya aliyên siyasî Kurdî bi tevayî. Wek em dizanin hewrdorê me gelek aliyên dewlet hene naxwazin qet çareserî ji pirsgirêka Sûrî re bi giştî çêbê û ya Kurdî bi taybet çêbê. Yanî gelek teqatuat hene bêjin ne Îran dixwaze yek rêziya Kurdî çêbê û ne Tirk jî û ne rejîm jî û nemûne ser ku dijî yekbûna Kurdan e ev êrîşa rejîmê ya dawî li Qamişloyê çêbûyî û dixwest dîtin nêzîkeya Kurda bi hev re çêbê dixwestin fitnekî neqeba Ereb Kurda û Ereba bi hev mecûl bikin ev fitna hanê kirin yani weke dê xuya kirin û em nehin hûn bibine yek bi ti rengê mabê. Her wiha Îran jî xebata xwe bike bi çi rengî mabê nehêlî ku Kurd bibine yek bi ti rengî û her wiha Tirk jî û gelek aliyên dijî em Rûs belkî bi rengekî renga dixwazin naxwazin ev berjewendiyê wa hene. Tu çawa dibînî? Em ê çawa yek rêziya Kurdî çêbê a dijminê hênê her dorê te û pîlana dikin şev û roj ê çi Kurdî çi bikin yanî? We tenha anî ziman jî dîsa no pirsgirêk nayê çareserkirin miletê Sûrî. Ev dewletên mezin ew ê çareseriya dawî bibînin û ew ê çêbê. Tu çawa dibînî? Zanê keke Mustafa pirsa yanî Kurd em kû dê de ne em Kurdê Sûrî daxwaziya me çi ye? Dijminê me kî ye? Şirîkê me kî ne? Berê me li kû de ye? Divê ev pirs ji her kesî bê kirin. Çareseriya Sûrî, Kurd tenê karin bi tena xwe bijîn, sloganê xwe tenê bêjin di vê meydanê em tenê karin meşin? Na, nexêr, kes nikare vê ya bike. Û ne jî ne Elewî jî karin wilo bikin. Îro em bi hev ve girêdayî ne. Di vir de divê em li Şamê û li gorî krîza navdewletî û destûreke nû guhertina Beşar Esed bi van pêkhateya em bigine tîfaqekê. Piştevaniya va welata ji me re yanî heta ev welatê dewlî ya me Kurda negirin dîsa jî ew kesê ku zimanê nerm di kar tênê wê weke va kesê ê ku tûj. Ku em dibînin bi rojane çawa li ser Kurda yek in. Yanî tirsa herî muhim em Kurd di qonaxeke, di cografyeke gelekî nazik û hesas de di Sûriyeyê de. 800 kîlometr dirêjbûna wê ye. Bi sînorê welatekî Tirkiye re ne. Jimara me, ferahbûna me 50, 60, 70 ye cihna de. Cihna jî digihê sihî bîsta Kurdistana Sûriyeyê. Menatiqê me jî gelek neqebê erebî tê de hene. Pêkhatene dî me re dijiyan dikin. Di vir de divê em karibin çawa dostê xwe ava bikin û dijminatiyê va kesa re nekin. Yani îro dema ku em kîna 12 Azarê û ereba êrîşî me heta îro jî ereba û li ser Qamişlo û miletê Kurd ser piya rabû 2004 hemû bi hev re wek serhildana Kurdî, serhildana Azarê ew kîna ereba gelekî dihîna di hundirê me de û me gelek cara gazin dikirin me digot ew erebê hûn bi hewara me bena di dilê me de hebû. Îro jî dema em ereba dijî xwe bikin û pêkhatê dijî heta ku ev Beşar el-Esed jî herî ew kîn û ew zehniyet wê hundirê we de vê kirin. Ji ber wê yekê wek te got dijatiya ereb û kîna erebî gelek cara hinek kûr dikin. Lê mixabin jî nûka ve hat keşifkirin û haritey xetera û الوطني xetera yani 8 sal 9 sal 10 sal bi tifaq li hev kirina bi dokument û dokumenta li hev kirina keke. Ji nişka ve îro ev dijminatî û xetera newlo ye. Îro planek heye pişt bergê Rusya qiyadeta wê dike û nîzam hinekî hudinek mueqet heye. Lê hinî hê jî pêşiya me mişwarê giran û zehmet erê Kobarî wêran bû û erê Efrîn hate wêrankirin û teslîmkirin hîna jî kemera erebî qumbela di duwayê di nav Kurdistana Sûriyeyê de nav herêma Cezîrê de taybet. Yani newlo hesaniye yani. Dema ev kesê razayî dema destpêka şoreşa Sûrî de hatin parastin û destê xwe ser wana meşandin û tiştek ji wan nekirin. Wek çawa îro haretey tê û kîna ereba kûr dibe îro wê pêşerojê ew mentiqa dî jî be. Yani divê em karibin bi aştiyane teayüş û silmî. Yani îro ne her tişt qewînî dikarî her tiştî bê serî yani. Sibe ji ter bimîne. Yani ew kîn wê gelekî di nav zihniyeta va kesên şofînîst wê gelekî bimîne. Ji ber wê yekê jî heger em ne yek bin û em ne qewî bin wê ew kîna wana hê pêşerojê wê gelek întîqamê bikin ji me Kurdan. Wek çawa Efrîn dest bû û întîqam bû ji ber goxtê ew laş li ser wê qatira meqtûra tu li meydana Efrînê te digeran kesên îro rahişne çek wê kînê di serê me de dibin û kîna Efrînê miletê Efrînê de wê kîna ku kesin wa de'm jî dikin helbet ewana wê kînê redfe'l li ser wî tiştî dikin yani. Yani mixabin ev tişt divê em bizanibin inu em şirîkê vê welatî ne va erebana ev qedera te va kesare divê tikaribê çawa çareser bike. Bêguman Dîfa'l Wetanî destekê nîzam bû, edewatê nîzam bûn, tehdîda Kurda dikir. Bêguman ewana gelek destekê dî hene ku ji bo Kurda tehdîd bikin. Taybet Qamişlo îro hesasiyeta Qamişlo hinekî wekû hesasiya bajarê dî ye. Bêguman helbet ne welo zêdetirî jî em bêjin wela ji Efrîn û ji Kobanî qedirtir e na. Lê Ereb tedaxulek di qundirê Qamişlo de filaha ne welo hesanî ye. Ji ber vê yekê jî pirsgirêka Qamişlo çareser nabe. Pirsgirêka Qamişlo pirsgirêka hevaya Bakurê Sûriyeyê. Mamoste Abdulbasit, yani me dixwest mebesta min jî jî û em ser rêkirêziya Kurdî ku ev dijminên hênê hewl bidin bi hemû renga ku ev yek rêzî çênebê qet û qet. Ji ber wilo gelek plana çê bikin de ev yek rêzî nekê serî û ev guft û diyaloga henê nekê serî. Yani dibe ku her rejîm jî ya herî mezin planê mezin yê dij rejîmê ne her wiha Îrana jî û aliyên dî jî ew planê xwe dikin. Yani çawa bê? Darim ça dijmin plana de bidê. Yan çê dibe yek rêziya de yan çê nebe. Ku çê bû jî katê çi bike? Çareserî keke Mustafa wek min got ya çareserî yek rêziya Kurdî ser esasekî netewî durust rast. Ne ser esasekî em hevdû bixapênin. Yani wela zora te bibim te bibihelênê divê ev bê miletê Kurd ser çi esasî divê yek rêzî bê. Yani divê ev yek rêziya tu karibê tu mafê gelê Kurd biparêzê te rejîmê qebûl neke te kîna Ereb û Kurd teayüş silmî zêd bihêle çêbê kîn çênebê tu karibê menatiqê xwe vegerênê tu karibê çareseriya Sûrî rola xwe bilîzê di hundirê Cinêvê de û destûra Sûriyê evana tê xwestin ji te ye Kurd. Îro ez slogana berdim in wela Bakur û yan jî Îran û ya dî dîtir xelkê wê dê Kurdê me wê derê bere rola xwe bilîzin yanî ew in ê ku kar û xebata xwe li wê dê bikin. Yanî xelasbûna wê derê ne ji Qamişlo û Kobanî dest pê dibê û ji Efrînê. Yanî xelasbûna te li wê derê tu di parleman de yî, tu karê xwe dikê, tu sloganê xwe dikê, tu ala Tirkî di bin siyana wê de civînê xwe û di parlemanê wê de dikê. Ew û ew wezîfa wê ye li welatê wê li wê de xebata xwe bike. Em e tu werê li vir li Kurdistana Sûrî slogana û sûreta û felsefa û ma demokratiya xwe li wir verekê, evana nameşê li Sûriyeyê de. Divê tu bi şirîkê xwe yê Sûrî re derbas kî. Yanî tu bi tena xwe nikarî va tişta gotina bêjî. Û a dua jî xelkê sûret û Ocalan bere li herêma Îstanbul û Îzmîrê û li menatiqê Diyarbekirê û li Midyadê û li Nisêbînê û Şernexê û wa tiştê ha bera ew karibin sloganê xwe bikin û karê xwe bikin yanî çi cihê te li Kobanî û li Efrînê û Qamişloyê yanî. Çareseriya me di çerçewa Sûriye û Şamê û destûreke nû, Sûriyeke nû. Heker hat û parçe bû ji xwe dîsa jî Tirkiyê çax qebûl nake ku dewleteke Kurdî kêlekayê hebe. Wek çawa îro êrîşî Kurdistana Iraqê dike, wek çawa Silêman Soylo dibêje, çawa me ketine bakurê Sûriyeyê de, em bikevine bakurê Iraqê de jî yanî. Baş e kî dihêle wê û ev derbaskirina Tirkiye derbas bibe? Ev şerê ku te îro hemû minatiqê Kurdistana Tirkiyeyê te hiştiye û tu parleman de sîraê û xebatê dikê, tu uma demokratî terh dikê, îro tu hatî şerê xwe li Bakurê Kurdistanê, li Kurdistana me ya azad û herêma azad tu çi dikê li wir yanî? Tu çi dixwazî yanî? Te ew derê dî parast na? Li Wanê û li wargehê xwe li Diyarbekirê û li Licê û li Sêrtê û li Mêrsînê û Adana çê bike. Xasî yanî çima tê werê herêma aram û ku jiyanek xwe dikin û gundî û bajarê wê têra wilo jî Kurdistana Sûrî bû qurbaniya siyaseta xelet ya ku îro tu hatî bes dijminê Kurda weke enu Tirkiya ye. Îro pkk dixwaze bêje wela dijminê Kurda Tirkiya Îran e ev vê 100 sal e Kurd dibêjin vê ye ne ji niha ve dibêjin. Hê pkk nebû çar parçeyê Kurdistanê û dijminê Kurda duwel xasî ve li Kurdistan çar dewlet bûn. Em dîsa jî dibêjin we li Stenbolê vî jî dibêjin. Mesajê min di televîzyonê ereba li Stenbolê ev heye got. Îro qedera kurdî xisûsiya her parçekî heye divê em gorî wî şert û mercê xwe xebata xwe bikin. Her kurdek cihê xwe xebata xwe bike. Îro em kurdê Sûrî di cografyekê de ne divê siyaseta te ser wê cografya te bê avakirin. Tu qadirî şerê her kesî bikî. Cih windakirin û dawî jî tu ser nexist û dayî wêran kirin kî xisirî? Miletê Kurd xisirî heta niha. Dema ku ev welat jî xwe vekişênin 24 saete kes te nahêle ser piya yanî. Îzen di vir de pirs Kurd divê yek bin. Em destê xwe bidine hev ser esasekî netewî, kurdayetî. Ne ser esasekî felsefa û ma demokratî û felsefa ekolojîya Abdullah Ocalan. Em qebûl nakin vê felsefê. Carî napejirênin. Vekiriye ev e, ne veşartiye. Belê bêguman ne ji mafê ti kesî ye ku miletê Kurd û çareseriya wî ji aliyê xwe ve hilbijêrê bêje ez em vê dibînin. Em jî weke veqe miletê dinyayê em dixwazin serxwebûna xwe dixwazin em jî bijîn weke gor erf û biryar û qanûnê dewleta ne. Em jî weke veqe milete bijîn serbixwe ji bo çi her partîkî yan kesin werin bêjin ma ev divê ma ev divê xet ev nabê ne ji mafê we ye ku doza milet û mafê milet bikişin aliyê xwe û gor daxwazê xwe armancê xwe bixwazin. Spas mamoste Elmas pirsa te. Spas ji bo te, spas ji bo mamoste Abdulbasit Hemo ser vê şirovekirinê. Em dixwazin ana piçikî gelekî axivî piçikî vehesê em nizam bavê Sîpan heger stran ji me re hazir kiribe bila pêşkêş bike piçikî mîvanî me jî vehesê. Na ez hazirim. Ez karim heta du saeta sê saeta ji were. Wey sawe sawe. Ew qedehek av vexin tiştkî. Ben tu Türkiye havale bike. Ser çavên. Erê. Tamam. Spas. Hey hey delalê. Hey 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 delala dilê min sehke û bênêre Dengê mela tij mizgetê zengilên deyêran Hey hey delala dilê min sehke û bênêre Dengê mela tij mizgetê zengilên deyêran Dirî kome teyêre hey axa wê tev seyêre Dirî kome teyêre hey axa wê tev seyêre Hey hey delala dilê min min nema hêle ya. Hey hey delala dilê min rabe dereng e Dîsan derîk tê bîra min bêhna min qemeng e Hey hey delala dilê min rabe dereng e Dîsan derîk tê bîra min bêhna min qemeng e Cihê bav û kala hey dostoya rojana Cihê bav û kala hey dostoya rojana Hey hey delala dilê min robe dereng e ya. Tamam. Em dîsa bi xêrhatina temaşevanên me dikin, bi xêrhatina mamoste Abdulbasit Hemo îro ew derfet dayî me bi me re hatî ser vê xelekê. Mamoste em li Sûriyê opozisyona Sûriyê hemû dibêjin ino em jimara me Ereba ji Kurda bêtir in e û em Kurd jî em dibêjin em jî heqê mavekî ne li Sûriyê em ser erdê xwe dijî em ne îro hatine Sûriyê em wek opozisyon kesên opozisyonê wisa dibêjin ve em ê çawa heqê xwe bistînin. Tewafuqî lê em ê herin hilbijartina wek ew dibêjin. Dibê tedî hemû Kurdê me dawa federaliyê dikin û ew jî naxwazin federaliyê pêk bînin. Dibêjin em ê herin hilbijartinê dûra hûn ê qirara xwe milet qirara xwe bistînê. Bi rastî heger herin hilbijartinê hejmara wan ji Kurda bêtir e. Em ê çawa heqê me Kurda em ê di destûra Sûriyê de tesbît bikin. Tedî lijna destûrî de du kes tenê hebûn. Li lijnê Musaxirê yekê tenê hebû, mamoste Mîran bû. We hesabê xwe kirî di encûmanê de hûn ê çawa heq û mavê Kurda de di lijna destûrî de tesbît bikin? Zanê ew pirseke herî giring e yanî ber ku ew danûstandina de û di axaftina de gelek caran heta di îtîlafê de gelek tişt bi tewafuqî tên danîn. Yanî siyasa tewafuqî ew e ya rast û em pê dibêjin û ekseriyê û eqeliyê ew tişta nabe yanî. Yanî heta ew gotina gelek cara ji bonî xîlaf çênebê ew gotina el eqeliyê û el ekseriyê bi kar nedihat heta di mustelehata de tedî digot pêkhateyî. Pêkhateyê ereb, pêkhateyê kurd te ji bonî her siyaxek kesî kesî kêm nekê. Helbet nerîna me eno em ser esasekî tewafiqî divê destûra Sûrî bê danîn. Û ew tevot helbet kî ne wê erê destûra Sûrî deynin. Helbet destê Sûrî ye lê bêguman wek min destpêkê jî got ev welatê ku hatine û berjewendiyê we di wir de li gorî wa wê bandorê bikin ev destûr bê avakirin. Yanî destûreke hinek hene dixwazin welatekî îslamî urûbî. Hinek dixwazin dewleteke ilmanî, hinek dixwazin dewleteke federal ya Kurd dixwazin. Hinek dixwazin nîzam cumhurî bê, hinek dibêjin nîzam parlemanî bê. Di vir de divê siyaxek ew bin sîwana Yekîtiya Netewa ku niha îro projeya destûrê tê danûsandin û rejîm xwe jê paş dide, ji bo ew destûr bê avakirin de ji bo dest hino hino gava bê avêtin. Hûn dizanin jî yanî ev şeş ger in li Cinêvê heta niha komîta destûrî Programa xwe yê bes axaftinê netefiqiye. Ji ber rejîm naxwaze ber bi çareseriyê de were. Û beriya wê jî civînê Cinêv û dîtinên Cinîvê gelek cara neçû serî. Teban kesê piştevaniya nîzam ew jî naxwazin heta niha. Lê kengî ev welat wek min got yanî Rûsya û Amerîka bi taybet û Şewqa Spî Îsraîl da mecbûr in ev welatê dî vê erê bikin. Yanî îro ev her sê ne esas. Piştre jî Tirkiye û Îran tê. Lê vê ce çi heye? Her yekê jî qadr li menatiq dike ji xwe re li gorî xwe cihê xwe di nav Sûriyeyê de diçêne yanî. Her yekê bi awakî de ji pêşerojê bandora wî û cihê wî û rola wî di avakirina Sûriyeyê de hebe. Bêguman eynû ev Sûriye ye her kesek li gorî xwe dimeşe, li gorî xwe plan dike û em jî di nav cografyekê de ne. Bi sala ye, 50 sala ye mêjiyekî şofînî hatiye avakirin û derdorî me jî welatin yanî çavê wa vekiriye ji bo doza gelê Kurd û nahêlin Kurd ne bes Kurdistana Sûrî bêguman li Kurdistana Iraqê naxwazin dewleta Kurdî bê regandin. Yanî her careke gulwatang tê tedî berê xwe dane Bexdad û Bexdad wan re leb kir. Yanî îro ev e yanî em bêjin nebêjin dijminê Kurda gelek in. Masalihê ê ku digihê wa digihê ne hev Kurd in. Ters dijî hev in projeyê xwe yê dîrokî de û gelek tiştan de jî lê tê ser doza Kurd û pirsa Kurd helbet hemû destê xwe dine hev lê em Kurd nabine yek mixabin û kî ye jî nahêlê Kurd bibe yek. Baweriya min de wek min dest pê kir jî got prosa Qendîlê û proje ke pkk tim nahêlê Kurd bigihine hev. Ne li bes Kurdistana Sûrî, li Kurdistana Iraqê, li Kurdistana Îranê, Kurdistana Tirkî jî heta. Xwe Kurdistana Tirkî kesek partî û rêxistinê ku wilo karibin serê xwe hildin zêde wilo weke wan nînin. Helbet ku ne partiyên netewî hene û ala Kurdî dipejirênin lê heta niha pkk û Qendîlê ala Kurdî nabînê ala wê ye jî. Yanî ev nakokiyê ku îro dewleta Kurdî naxwaze, serxwebûna Kurdî naxwaze, dibêje tiştê netewî tişkî kevnar in, serokatiya wê dibêje yanî ser zimanê wa ye. Û dawî jî dibêje na ji mafê min ez herime Kurdistana Iraqê şer bikim, Kurdistana Tirkî şer bi Îranê şer bikin û ji xwe Kurdistana Sûrî bûa weke menbe el iqtisad jê re yanî. Hûn dizanin jî û miletê me jî dizane çi dibe û çi nabe. Baş mamoste Abdulbasit pirseke temaşevan mamoste Emer İsmail dibêje mamoste Abdulbasit ji me re bêje diyaloga Kurdî giha ku dê niha vî demî de û hatina ew mebûsê. Ya dawiyê ji bo encûmen ENKSê li Qamişlo çi bû? Çi kar ji me re bêjî Ne ser me vê got, çi? Min amaje pê kir bes destpêka gotina xwe de ino ew nûnerê Amerîkayê nû cigirê yanî sero yanî şanda Amerîkî civîn kirin li her du aliya. Li Kurdistanê jî civîn kirin û li dîsa jî hatiye Kurdistana Sûrî û digel ENKSê civîn kirin. Dixwaze vê diyalogê dîsa jî bivejîne yanî dîsa ava bike û pêş xê. Helbet daxwaziyê ENKSê jî wadih bûn yanî ino ev kiryarê dibin û ev tesrîhatê berpirsiyarê PYDê yanî nakeve xizmeta Yekîtî û divê ewn Amerîka garantor bin yanî divê hûn cedî bin yanî hema her tişt yekî got û jêr serifî û hat û got û kes wî muhasebe neke. Yanî îro şirîkekî tu qebûl nake û tu hatî şirîkatiyê dibêje ez ê bikim û diyalogê divê tu rast bê pê re. Ew dîtin Amerîka cedî ye dibêje ez ê va tişta bikim. Mumkin e pêşerojê jî civîneke sêqolî çêbibe. Mumkin e yanî di navbera ENKSê û Amerîkiya û Berêz Mezlûm Kobanî de. Baş e di her vî ew tê de Usta Ebdulbasit ev diyaloga çi dibe gelo gef dextin ser va aliyên diyalogê hene an nîn kes hene dextê li wa dikin ev dextanê bandora wê rola wê ser wa heye tune ye. Amerîka yanî îro ev diyalog û ev danûstandin bin serpereştî û garantî û îşrafa Amerîka ye û Amerîka ew e ya ku îro dixwaze Kurda bigihêne ba hev, ne Kurda xwestiye were ba hev, bi taybet PYD û ENKS Kurd dixwazin bigihine hev. Proja yekî heye netewî ye, kurdî ye û yek jî heye dibêje na ez te qebûl nakim şerîk û netewiyet û ûma demokratî ew ye armancê min, felsefa ekolojî ya min e. Demek du proje hene yanî. Du nerînê cida hene. Lê Amerîka dixwaze proja xwe di hundirê Rojhilatê Ferat û herêmê de ber bi tişt nave herê û dixwaze yanî Amerîka jî Em ji Amerîkayê jî dixwazin ino Amerîka dewleteke mezin e bêguman û hemû hewcedarê Amerîka ne. Bê Amerîka prosa siyasî ne li Rojhilata Navîn û ne jî dinyayê û ne jî li taybet li Sûriye, Kurdistana Sûriyeyê jî em şansekî baş e ku îro Fransa û welatên netewî yekê Tehaluf Dewlî û Amerîka li vê derê yanî şansekî dîrokî ye ji bo me Kurda ku em karibin fêdê jê bikin. Lê Amerîka jî cedî ye dixwaze Kurda bigihîne lê pirsgirêk hene ew pirsgirêk jî divê cedî li ser wa bisekine yanî ji wa re bêje na kî şaş bû bê na yanî ji ber heta ku karibin helbet gerek Kurd bêjin şaş nebin lê mixabin şaştiya Kurda kiryarê ku dibin bêguman yanî her berdewam in ew kiryarê ku derheqa ENKSê û miletê Kurd yanî. Yanî îro pirs gelo ENKSê sebeb Kurd derketine derve û penaber bûn li Kurdistana Iraqê û li Tirkiye û li Ewropa yanî kî sebeb e? Mina tu hukimdar bûyî, tu desthilatdar bûyî yanî çima miletê te te qebûl nekir û sahê 15 û ji tirsa kiryarê te nema ser xaka xwe got Kurd hingî yek dest be bêguman miletê te penaber nedibû. Û waye jî îro dek û dolabê ku dibin yanî gelek cara hîna jî berdewam in û Harita yanî ji nişka ve peqî yanî ev heşt sal e tu kêleka Mihemed li Farisî, tu dostê Hemed li Faris, nişka ve Hemed li Faris bû dijminê Kurda, ti eleqa wê bû gelekî bi ecindê Kurdîtiyê nîne zêde rast e. Kîna Hemed Faris dijî Kurda bû, bêguman dijminê yekem bû ji bo Kurda. Dozê Azarê de û di bîranîna şehadeta Şêx Meşûq de wek gurêhar êrîşî dikan û şikê Kurda ev zilamekî xwînmij e ji bo Kurda bêguman. Hevalê wî û dostê wî û kîna wî yanî. Lê îro te keşif kiriye Hemed el Faris û na Hemed el Faris ji roja roj de felekê nîzam û neynûkê nîzam in di hundirê Qamişlo de. Yanî diyaloga kurdî ev e yanî û helbet yanî pêwîst e kurd bibine yek. Lê heta di armancê xwe yê sereke ji bo kurdatiyê û destê Qendîlê ji nav kurdê Kurdistana Sûriyeyê neyê vekişandin, ne mumkin e Kurd karibin biryara xwe, taybet Kurdê Sûrî û taybet PYD'ê biryara Kurdî bidê. Ez vekirî û zelal dibêjim. Em hêvîdar in berjewendiya gelê Kurd ser hemû tiştî re bê û ti kes xwe ji berjewendiyê miletê xwe nedê aliyekî û ti pirsgirêka çêneke. Şerm e em 60 milyon kes mane bêmaf ta niha û hewildorê me em dibînin dewlet in bi hezaran e mixabin bûne dewlet û Xuyayî ne, mixabin. Mamoste Elmas, kelemeke pirsine te hebin? Em ê dû herin Tamam, spas ser vê şirûvekirinê. Em ê dîsa werin ser mijara Sûriyê têdî ana di meha hefta da wê hilbijartin çêbibe. Wê Beşar Esed wê carek din xwe herê hilbijartinê wê dîsa ê bibe serok. Emrîka jî tesrîhek dabû gotibû ino hilbijartina Sûriyê çêbibe ne xema me ye. Gelo em pirsek di vir de heye. Ew Beşar Esed wê dîsa serokê Sûriyê bê lê ew miletê piştgirî wî bike lê navdewlet ana ê dijî wî bisekine. Çawa ev hilbijartin ê wê derbas bê Sûriyê? Xwişka Almaz yanî dema tu li Beşar Esed dema çilo hate ser hikûm û mesrehiyat û şanoyê got şanoyê hat ser hikûm destûra Sûrî guherandin emrî wî ne li gorî riyasetê bû qulibandin xistina her der û wîraset danê yanî ji vejna Beşar Esed û tişte tişkî normal e dema ku ev tiştê hat kê ji xwe re weke mesrehiyata û ji xwe re ji xwe re dibêje û dawî ew e yanî Perleman destê wî de ye û ew yanî dewlet wek welat, wek Sûrî, wek sistem nîne yanî. Aîleke, mecmûeke hikûmdariyê dike bi zora leşkeriyê û qanûn û destûr ji xwe li ser refê ye yanî. Destûr hemû di xizmeta riyasê de ye. Tabi wextê destûra Sûriyê me hemû selahiyat nîzam reîs e yanî. Û wek hilbijartina 2014 çêbû yanî. Yanî ji xwe re dîsa hilbijartinê mesrehî çêkir û heft salî wî çêre bû derbas bû. Vaye dîsa jî di heyva pênca de tiştekî ne kêm dike ne zêde dike û xelkê Sûrî ne ne hilbijêrin û ne tesrîhatê Yekîtiya Netewa û Amerîka ne qebûl dikin û reîs ew dostê wî qebûl dikin. Hevalbendî Rûsya û Îran in. Çend welatê ketometo jî ew jî hene mumkin e vê ku aboriya we bi hev re weke Venzuela û xeyrî Venzuela tiştê wilo hene. Lê wek welatê dîtir ne di Yekîtiya Netewa Ereba de cihê wê heye. Û Yekîtiya Netewî de jî ew jî ji bo proseya siyasî herê serî. Beşar Esed dîsa jî wê hilbijartinê wê şev û rojeke û çend hilbijartinê wilo Sûriyê hene û dawî jî wê bêje va ez derketim helqa hijmar û wek her car yanî bavî wî wilo bû û hikûmatê berê jî wilo bû. Yanî çi sistema demokratî Sûriye de întîxabatê rast nîye. Ez karim taybet tevayiyê şerê Rojhilata Navî bê. Heke nabêjim dewletek to belkî hebin sê heker heke perlemanî bin ew jî hilbijartinê întîxabatê perlemanî. Lê wekî dî riyasî û hilbijartin rastî di hundirê Rojhilata Navî demokratî întîxab çênebûye. Heta gul va Beşar Esed û va Hafza Esed û va xeyrî wî çêbû. Hemû bi zorê û hukum û esker û înqîlab û xelkê ew danîne ser kursiyê. Û Beşar Esed jî xelk jî wê rake ser kursî. Çilo bavî danîn û bavî anîn wê wî jî rakin û pêşerojê wek min got Amerîka û ev welatên Rûsya û kesên xwedî bandor ew ne wê qedera Sûrî biresmînin. Her der vê mijarê de Mamoste Abdulbasit serê ya destûrê. Em zanin ev komîteya destûrî ji dema çû wextê çû heta niha rejîm her û her Dem leyîstiya weke Îran û melefê nûwewî ew jî her û her ser wext leyîstiya de bigihê dema hilbijartina niha de heft salê nû ji xwe re bi dest bînê di ba heft sala de jî yanî komîte destûr jî têk biherê yanî dîsê pê bileyîzê de çewendî wî hene akîd pîlanî wî hene lê merem jî ku ev dirêjbûna wext di vê komîtê de de bigihê demê hilbijartina û heft salê xwe yê nû dest bêxê Pîlana xwe êdî bimeşînî. Rast. Beşar Esed siyasetê û her kes li benda firseta ye yanî. Bêguman di guhertina de çêdibe dixwaze car cara yanî ew guhertin çêbûne yanî. Welatna Ereba xwestin nêzîkatiya Beşar Esed kin yanî. Lê Amerîka şewq nedawe û qebûl nake yanî. Yanî guhertinin çêdibin yanî hîno ser Esed lê dîsa jî Beşar Esed wek şexs Ne mumkin e bimînê di hukm de. Mumkin bedîlekî elewî, keskî dîtir, yanî rengekî guhertinê ema Beşar Esed û malbata wî dema wa derbas bû yanî. Yanî wek çawa Seddam Husên û malbata wî îro wezîfa vê aîlê nema dimînê yanî. Bi awakî dîtir yanî ji ber nema qebûl dibe, nema dîrokê de qebûl dibe yanî. Ka ew çiqas bixwaze yanî ew emrê xwe dirêj dike ra îstîfade ji tenaqudata jî îro jî heta hedekî wa danûsanê Siûdiyê divebin wa dewletê Îsraîl û Ereba silava ji hev re dişênin û danûsanê wa û elaqatê wa divebin wa elaqatê Siûdiyê û Tirkiye divebin yanî siyaset xelk siyaseta xwe ji bo berjewendiyê xwe dike yanî lê em Kurd mixabin Em nikarin li hev rûnin û bibin yek, mixabin. Vêca ê ku rastiyê jî dibêje. Xwe jî rastiya wî nayê xuyakirin ji ber ku siyaseta propaganda darawê û xapandinê gelekî dijwar e di elamê de û di ragihandina kurdî de û miletê kurd bixabin yanî hatiye windakirin di nerîna xwe de û ew jî sebeba wê bi rastî ENKSê ye û vekirî zelal bê ENKSê parastina miletê xwe dixwaze, aştiyana miletê xwe dixwaze yanî siyasetê dike lê mixabin êdî tir Miletê Kurd qurbanî şehîda kiriye mixabin bo gorastan gelek cih û evana jî miletê vî zaroyê û keç û vî miletê Kurd miletê me ne yanî xort û keçê me yê Kurda yê me ne miletê me ne ji bo xaka xwe ya Kurd û Kurdistanê xebatê dikin. Me heta kengî tim em qurbanî xûn û kuştinê bidin û em slogana bi kuştinê serê xwe hildin ne wilo ye. Divê aştiyane û biratiyê em karibin bigin azadiyê xwe. Yanî heta kengî tim Kurd qurbaniya berjewendiya xeyrî xwe bin. Yanî ne wezîfa me ye em herin Reqa û Dêraza erê biparêzin. Xelkê wê ber wê biparêzin. Wê parêz jî te nahêlê ye. Tu bibînî jî te qebûl nake tu li wê dê bî. Kes nikarê li mentiqekê tu ê neya te bê tu li wê karibê desthilat biavê. Ji ber vê yekê diyaloga kurdî û yekrêziya mala kurd di herêma xwe ya kurdî de qewîn û yek va xelkê nikarê bi ser te de were yanî. Lê wextê tu herêma heyêma xwe bi destê xwe nadê birayê xwe, tu pêşmergê xwe yê Kurdistanê qebûl nakê werê. Helbet tu wê Mihemed El Faris qebûl nekê ji te re li Qamişlo. Heke îro carna bi ser zora wî çû û hinekî rejîm bi awakî hate wir hat danîn Rûsya, pêşerojê wê zaroyê Hemed El Faris û cîlê Hemed El Faris wê kînê ji bîr nekin li herêmî Kurda. Nabêje wela ev PYD'ê bû yan jî ev ENKS'ê bû. Ê bê Kurd bû yanî. Belê. Rast. Tamam mamoste. Na ez sekinim ji ber ku carna ez naxwazim dirêj bikim çîroka. Ez li benda pirsê we me hinekî. Na tu mişkile nîne. Va pirsek heye mamosta. Te dî destpêka şoreşa Sûriyê hemû miletê me penaber bû. Berê jî penaber bû lê destpêka şoreşa Sûriyê gelekî milet penaber bû alem jimarek gelekî zêde hat berê xwe da dewletê Ewropî. Ke tevger em bên ENKSê û tevgerên Kurdî we çi hesabê xwe kirî, we çi plan danîne ji bo ev miletê me winda nebe li Ewropa û bînin ser hev û yek rêzî civaka Kurdî wek welêt derbas bibe ji bo welatê xwe ji bîr nekin, ev zarok winda nebin. We çi plan daniye ji xwe re ji bo vî miletî hatî Ewropa? Ji xwe pirsa herî yanî gelek cara em derbasî gelek tiştê kûr dibin. Gelo pirs derbas derketina vî miletê me yanî baş e 2018 Efrîn çû derket. Bes beriya wê Kobanî û êdî ev qa miletê te penaber bûn yanî çima ne vegeran Kobanî meselen. Kobanî wan ne di bin destê Tirkiye de ye. Heta niha li herêma Urfayê û Wêranşarê û Mêrsînê û va dera Entabê miletê te Kurd li Kobanî penabere li wê derê ye. Nikarê vegerê. Çima? Ber rê nadina wa û jiyana xwe ya azadiyê li wir nabîne ku jiyan bike li wir. Kî ye ê berpirsyar ew kesên desthilatdariya ku dikin niha? Efrîn ew babetek dî ye niha halê hezir. Lê li Cezîrê çima xelk serê sedî maye seh Kurd û serê 300,000 Kurd li Kurdistana me. Gelo ku Kurdistana me ya Iraqî, Kurdistana Sûrî û deriyê Sêmalka û biratiya Kurdî û hevbeş û ser gorî tifaqa Duhokê û Hewlêr yek û Hewlêr du em Kurd yek va miletê te penaber nedibû wê karîba li xaka xwe jiyan bike û neçû Ewropa jî halê hezir wê karîba jiyana xwe bikin û ma herêma xwe pêş ve bibin û îstîfade kiribana ji va tiştê de lê mixabin miletê me pir bazdan ji bonî xatirê siyaseteke xelet ya ku bi rastî hêvî û armancê xwe dor de nedidîtin. Ewropa jî her yekê tê Ewropa yanî helbet Ewropa jî deriyê xwe vekir û ev Ewrop miletê Kurd jî Ewropa yanî divê ew çareserî welatê Ewropa wa vegerên wek çawa Kosovo û Yugoslavya wek êdî yanî ew mêjiyê geleka de mumkin hinek vegerin lê ez hinekî ne geşbînim ku ew miletê te dema tu jêr bêje vegere wê zû zû vegerê xaka xwe. Lê dema azadî û aştiyane û çareseriya Sûrî û demokratî çêbibê û herêma me di iqtisad û aborî û aştiyane tê de çêbê miletê me yê vegerê. Dema şer û nakokî tê de nebin wê miletê me vegerê yanî. Û helbet ev hejmara Kurd û Ereba û Sûriya li Ewropa wê çareseriyekê jêr deynin yanî dema ku çareseriya siyasî hat danîn. Dê miletê Kurd vê xwedî derkeve axa xwe yanî em hemû berpirsiyar. Yanî pirs ta ne arkê hereka Kurdî tenê ye, tevgera siyasî ya jî enekesê ya jî êdî tir. Yanî divê her kesek berpirsiyar be li ber doza xwe de yanî li gundê xwe xwedî derkeve. Lê mixabin tu zanê Dema ne bes li Efrînê wêran bû, îro Cezîrê jî di serê gunda me cêne ji xitiyara pê ve nemaye û şer li ser tele hemane. Yanî îro gund û bajarê te vala bûne yanî Qamişloa îro em îro cihê herî hêlîna dawî maye. Teh Kurd nemane tê de xwişka Elmas. Ma kî sebeba îro Ereb Kurdê te nemane û Ereb hezara Efrînê jî dema ku beriya Tirkiya derbas wê 400,000 Ereb hebûn, dema ku PYD desthilatdara xwe wird kir û Xwedê giravî bi navê kantona xwe û îdara zatî. Wî çaxê Efrîn jî gelek Ereb tê de bûn. Û ya sisiya jî ew Kurdê te ku weke qefla kişandina Şehbayê, hîwa kişande Şehbayê. Ku li ser xaka xwe ba û li erda xwe ba na, helbet wê ew demografiyet û ew planê ku ev hêzên çekdar û xeyrî wana û kesê piştevaniya wan nikarîbû armanca xwe bêze. Pirs, Dijminê te her yek karê xwe dike, çavî li ser tişta ye lê gelo te çi karîbû miletê xwe xizmet û biparêzê yanî yekrêziya wî bikarî bike û armancê wî netewî biparêzê? Pirs, Gereke miletê kurd jî ji hev derxe yanî kî kî ye ne? Bê guman em bûne di alî û sê alî û her yekê êdî qebûl nake û şer'a kurdî û kolana kurdî jî wilo lê hatiye yanî îro yek dema ez mirov biaxive sedê gotina xirab û gotinê va tûj bavêjê de û êdî jî wilo ev jî ji berjewendiyê dijminê kurda ye kurd şerekî dijwar dijî hev bike heta civaka te ya kurdî biarivê ne bes siyaset neke îro kîna kurdî civak û cîran û bira û dostê te yê dîtir gundekî şerê hev û dijminê ye çavê dijmin wextekî ne wilo bû Kurdistan ew zemîna dozdeh azarê ku miletê kurd rabû ser piya Ji Kobanî bigire, ji Efrînê bigire heta Dêrikê û ser piya rabû dozê Azarê bi hewara miletê xwe, ew miletê netewî ku partî û rêxistinê Kurda ava kiribû. Lê mixabin destê derve hat ew Kurdatî belawela kir. Felsefa ekolojî û demokratiya ya ku xapandina Kurdatiyê bi wê Kurdatî wila ewla kir. Kurd hesabê kesî nedikirin tew li dijwartiyê Dijminê me xort bû û şer hebû lê mixabin îro Kurd ji hevdu hesab dikin û dijî hev dirabin. Dema gerek em dijî dijmina bin, em şerê dijmina bikin û em herin di qonaxê dewlî de û di masê dewlî de yek bin, mixabin pirsgirêka ji hev re derdixin û em nabine yek û pêşmergê roj çete ne. Ku xwîna xwe dane û perwerde bûne û ala kurdî ser singa ye, lê bi Hemed li Faris şirîk bû çaxî. Sotoro şirîk e, Hem Hemêdî Deham şirîk e û Erebê Reqayê û Dêrazorê şirîk in û di Qesedê de serê 60% Ereb e. Ê roj xeter in ji bo yî felsefa û ma demokratî xeter e. Ma ev ne ecêb e yanî. Bê mentiqê ne. Û ji bo eskerî û perwerdebûnê û ji bo jiyana xwe ya netewî û ala kurdî diparêzin. Miletê kurd ne ji bo hizba dikin. Ne ji bo hizbayetiyê ye. Ji bo ku netewî kurdatiyê ye. Û di heman demê de jî em wek kur û keçê xwe yê ku şehîd dikevin bi destê PYD û YPG û wa çaxa dîsa jî em bihînin şehîd in û kurê vî miletî ne. Kurê doza gaya xwe kurdî ne yanî. Tewlû em di îxtîlaf bin siyasetê de bi PYD re. Lê em nabînin çete ne. Pêşmergê roj çete ne mixabin. Û dema ku bi enekesê re dûyî xwe wek xayîna re rûnê. Destê Mihemed El Faris de û dema tifaqiyatê Qamişlo û Murabba El Eminî û tifaqiyatê bin siha Cîzê Emnî de hingî ewna dostê Kurdan e. Hemed El Faris û grûpa Hemed El Faris xeter na, siyaseteke pişt perdê heye, planeke dî heye li ser Kurda û bi taybet tebadul menatiq û muqayedat li menatiq nê miqabilî menatiqa. Neqeba Eyn Îsa heta Qamişlo bigire. Baş e mamoste Ebdulbasit. Em ê ev bêjin nakokiyê na partiya dengê min dikê mamoste? Ha belê belê te te. Ne ji ber li cem xwe yatê te tişta lê. Ev partiya de nakokîna partî de em bêjin nehên ev diyalog bi ser bikeve yanî mafê miletê Kurd werê paristin yanî em tiştekî bi dest bêxin. Gelo tu weke. Mamoste ça tu dibînî nêrîne te ji bo civakên sivîl. Em dizanin piraniya miletê me sivîl in û bi taybet civakên sivîl di Ewropa de çi karin rolekî bileyzênin ser asta mafê gelê Kurd û nêzîkbûna aliyên Kurdî di Ewropa de û di taban bi taybetî feyde bidê miletê me li hundirû. Tu çawa dibînî rola û bandora civakên sivîl di Ewropa de? Jixwe yanî min dixwest hinekî em di çarçewa em Kurd li vê derê li bi taybet bernamcê we jî navê navê programê we civaka Kurdî ya sivîl e. Gelekî navekî baş û pîroz e bi rastî civaka sivîl ew civaka ku çavdêrî siyasetê dike, parastina demokratiyê tê dike, mafê mirova dike, kurdatiya xwe diparêzê, nehêlê zilm û zorayî li cihekî bê, siyasetê muraqebe dike. Pir muhim e ev. Yanî civaka sivîl ew in ê ku rastiyê dihêlin berdewam bibe û şaşitî li hemberî wê bisekinin. Ne bibe tabe. Yanî îro civaka sivîl hedef û armanca wê in û kurdîtiya xwe, civaka xwe û çand û hunera xwe biparêze, dezgehê wê. Yanî hizbatî karê xwe dikin. Miletê kurd ne hizbîtî tenê ye. Hizbiyatî extaê wa jî hene û başbûnê wa jî hene. Lê civaka sivîl û her kurdek, her kes berpirsiyarê vê qonaxê ye. Yanî bi hukmê tecrûba xwe li Ewropa yanî ez dirêjayî yanî kurd her yekî di warê xwe de karê xebatekê bike. Ê hunerê bê, ê çandî bê, ê ê ê ê ê ê ê ê hiqûqî bê. Heta yanî ev civaka te ya sivîl Armanca wî û xebata wî ji bo kurdatiyê bike. Parastina kurdatiyê, zimanê kurdî, cîr û zarokê xwe biparêzê. Yanî em heker welatê xelkê welat hebûn, zimanê we û miletê we û diyaspora xwe diparêzin. Ê me kes nîne me biparêzê. Ev in dezgehê xwe yê siyasî û partî û civaka te ya sivîl ku dikaribe rola xwe bîzê. Yanî her yekê ji me weke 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 manşêtekê her yekê gunehê xwe dixe sikurayê dê xwe bêrî dike. Hunermend jî berpirsiyar in. Ev îro ev civaka te ya kurdî nabe yek, ne bes siyaset nabe yek. Hunermendê te pênc di deynê ba hev nabine yek. Gelek tecrûbe hene. Di Newroza de, di dera de yek zora êdî bê ew yê pêş bê. Ev îro ev zihniyet û ev alî li hemû deran yanî heye. Ne bes ber partîza. Tişkî normal e dema cidabûn û yek nerîn hebe. Lê ez her tiştî Dev jê qerim û ji xwe re mubah bikim û ez rast im û kesek min berpirsiyar û muhasebe neke lê siyasetê û ehzaba û partiya muhasebe. Civaka sivîl wezîf û erkê wê ji wa diya meztir e gereka barê xwe yê hemû wara re rabe. Eme partî siyasetê dikin. Lê îro mesela hunermendek dirabê bêje were pirtûka xwe çêkiriye min gelek cara civîna guhdar kir. Min pirtûka xwe çêkir û pirtûkên bela nakin. Ê baş e mamosta te jî berê tu partîtî û reqistanê de bû. Tu zanî rewşa partîtiyê û reqistanê çawa ye. Baş e partîtî û reqistanê te ermanc û çi alîkarî û çi temwîla wilo nabe li gorî îmkaniyatê va partîzaniya guhayî û mixabin ew partîzanî jî ji xwe bûna gelek dosê ne. Ev jî yek siyaseteke yanî babetek dî ye ku çima gelek in. Lê bêje civaka sivîl Ewropa bi rastî dixwê li ser milekê bê, li ser desta bê wek çawa di referandûmê de hemû bûn yek û karîbûn 12 Azarê de bibin yek. Yanî îro em bibin yek wê gelek xelk hesab em ê karibin gelek hesabata bikin û em ê gelek bandorê li derê dî jî bikin yanî bi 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 şer û gotina bi slogana ti Efrîn navegerênê. Ti Kobanî jî û menatiqê te yê kurdî jî ti karê wê biparêzê. Di vir de divê ti hemû deriya bixê û bi awakî ku dikaribê xelkê gunehkar bikê. Ema welahî qawemet Efrîn û nizanim çi û dîroka wilo bi ser naxê. Ti di hundirê Efrînê de te nikarî ku tu Efrînê biparêzî. Ti siyasetê ti ew uslûbê ti dibêjî ez Efrîn vegerim ne vî awayî Efrîn tê vegerim. Belkî ne ew pirsa ku dilê xwişka min Elmaz de hebe ez ê bêjim mesela Efrînê. Yanî Efrîn ne bi slogana ye. Efrîn divê tu bi awakî yekrêziya miletê Kurd û tu karibê kiryarê di bin raya giştî û dezgehên dewrî tu bêjî ev ev heye. Dema ku miletê Kurd ji bo Efrînê 500 hezar rabê, hezar, 200 hezar rabin li kolanê Ewropa vê tê tesîrê bike. Lê wextê tu 15 û 20 sehek derkeve û êdî dijî wê be û êdî pê re bin çîrok nakeve. Tu bi tişkî bi ser naxê û ne bi beyana slogana ye. Yanî îro Efrînê jî vegerê, Kobanî jî vegerê, dema xarîta Sûrî parçe bê hingî ji xwe tişkî dîye. Ji xwe wextê ku çareseriyeke siyasî pê danî, bê guman wê ev welatê ketina Efrînê de yan jî Kobanî yan jî Şamê de yan jî Îran yan jî Rûsya yan jî Amerîka wê derkevin. Û Amerîka gelek cara dibêje. Divê em derkevin, divê hemû welat derkevin. Kerê Sûrî ne. James Jeffrey ji me re digot dema di civîna de. Pênc dewlet dagirker in. Her pênc dewlet vê derkevin. Dema ku çareserî bê Sûriyê hemû ew kesên ku ketine Sûriyeyê dê derkevin. Hingî çareseriya xelasiya miletê te û menatiqê te û herêma te herêkê serxe. Vêca pirsa du e, civaka te ya sîl Ewropa bingeheke din e ku karibê siba vî miletê xwe vegerên ser xaka wî û belawela nebe. Yanî mumkin ha fedrekê Hemasa hineka hebê fetrekê jê pê de hino hino salek dido sê çar wê ew hemas û ew girbûnê biçelmise yanî. Tecrûba xwe ya Ewropa bêjim 26 sal wextê me hatin miletê me hemû yek dest bû bo meş û muzaherata. Dema piştî rewşekê salek dido siya heqê îqametê dihat standin piştî wê hijmar kêm dibû. Yanî ewlewiyet da xwe û mala xwe û civaka xwe nema da siyasetê heta ku heq bistan. Piştî heq distan rewşa yî hat guherîn. Cinsî distan ji xwe bû rewşek dîtir. Yanî îro ev civaka te ya sivîl ne wezîfa hizba tenê wê parê. Vê civaka te ya sivîl her kes xwe rêxistin bike û karibe erkê xwe yê netewî rabe. Bi rastî jî ev babet gerek hemû cara di vê babetê bin. Yanî îro siyaset jî ji xwe re dixebitin, dê civaka sivîl jî di vê xebitê. Ji xwe re û hunermend bibine yek, dezgehê hunermend de bibine yek. Hunermendê me kanî neqabatê me ye. Baş e tu li Ewropayê pere hene, îmkaniyatê te jî em hemû jî jiyan dibin şert û mercê Ewropa çawa ye. Baş çima nabine yek? Lifê tê me em şevekê dikevin lifekê de min terh jî kir. 10 life şevekê de ne. Lifekê bitefiqin ku karibin her yekê lifekê di şevekê de dora vî bê, dora vî bê, dora vî bê. Çima em nabine yek her yekê lifeke xwe derxe û ya xwe bêje û ez ê ya xwe bêjim û em her kesê ya xwe bêje û dawî jî ez rast im û xeyrî min ne rast e û dawî jî em di vî warî re derbas dibin. Bi rastî jî ev yek jêkir mesela ev life tê dibin yanî. Çend dezgehê ku çêbûne life yanî. Bitefiqin mecmûek xwedî nuxba karibe bibin civakê karibin rola xwe bilîzin û karibin mêhvanek were karibe nerîna xwe bêje û tebîî ye nerînê me ne yek bin yanî. Îro meselan ez bêjim wela min rastiyê hemû dirajnê na. Dirajnê de. Lê heta ji me tê em naxwazin zirar û xirabî çêbibê. Û wextê dema muhasebe û muraqebe û rexin hebin jî bêguman mirovê hesaba bike. Ene kesê singa wê vekiriye ji bo rexna. Û rexnayê xwe jî dike her kes jî heqê wî ye dibêje û mafê wî ye bike. Lê hinek karin bêjin ene PYDê tewloyî ji ber zor destê wî de hesaba jê dikin newêrin zû zû jêr bê. Lê ji ene kesê her kes karê şûrê xwe bavêje û ji heqê wa ye teban. Teban divê te kesî ne divê te ne serekî bişewite tu rexna lê nake zêde. Lê hinek hene jî rexnê xayintiyê dikin. Ew jî vêca bi siyaset û propagandeke menhecî ya ku tê meşandin li ser Kurda ew jî vêca ji jorî banîtir e ji şexsa. Ka em hêvî ne û civaka sivîl bê ser hev û civak û programê we jî yek ji wan programê bi rastî di xwedî rol e û gelekî heyadî ye. Û teban helbet xwedê ez nerînê xwe tê de dibêjim ez wek halek siyasî nerîna xwe dibêjim û nem pê manî ne lê hinek dî jî hene karin nerîna xwe bêjin. Ev rewşeke adî ye lê wek we eda awa wek civakek sivîl bi rastî spasiya we dikim min gelek programê we guhdar ji ber vê yekê jî ez bûm mêvanê programa we û awakî demokratî hûn firsetê jî didin xeyrî xwe û pirsê xwe jî dikin û kîna kurdî jî bela nakin hûn dixwazin yekrêziya gela kurd Hûn dixwazin Kurd bibin yek, hûn xêrê biçênin û em jî dixwazin. Em hemû bi hev re di şewatê doza xwe ne û em hemû hevdu dikemilênin û helbet jî yanî karê we pîroz e û civaka we ya sivîl di asta ragihandinê de gelekî hûn paş pêş in. Bi rastî jî min programê we guhdar dikir. Di astê xwe yê teknîkî de jî gelekî baş û di aliyê yanî pirs û bersivê we jî weke sûnaî jî bi rastî cihê xwe digire yanî. Ne weke ku mirov bi awakî ziwa her tiştî ya xwe slogan û şîarata bêje. Diyalogeke ku bi rastî ser esasekî hirs û kurdatî û nerîna em ji hevdu jê fêde bikin û. Belê belê spas ji te re mamoste Abdulbasit em jî hêvîdar in em karibin erkekî biçûçik rabin em nîzîkayî çêkin nav miletê xwe ser çi awayî bê te anî ziman jî ser hunermend e helbestvan e hemû Hêzên di Ewropa de karibin nêzîkayî hev bikin, em jî hewl bidin ku veqa hêzan nêzîkî hev bikin, nêrîneke hevbeş, doza me yek e, daxwaza me yek e, ji bo çi em belawela ne, em hêvîdar in pêşerojê de em karibin bêhtir nêzîkî hev bikin û em karibin çareseriyekî bikin û xizmeta miletê xwe bikin bi rengekî baş. Min dixwest îşaretê nuqtekê tecrubekê ji we bêjim belkî hinekî heke destûrê bidê min kek Mistefa. Dema em li Ewropa ez dikarim bêjim yanî serpêhatiya Ewropa çawa bûn? Xebat xebat li Kurda li Ewropa wextê beşa yekê dest pê bû li pêşiya Qulinsxaniya Sûrî, Sefareta Sûrî, Potşafta Sûrî. Çaxî gelekî weke got qantirek bizê. Pir zehmet bû. Ji bo Kurda Kurd hemû yek dest bûn, yek helas bûn. Dema Kurd dozdeh Azarê ser piya bûne yek yanî hino hino xebata siyasî miletê Kurd li Ewropa wî çaxî dengê Kurdê Sûriyeyê nebû wî çaxî. Dema heta te ji birayê xwe yê Kurdê dîtir jî digot digot ma Kurdistana Sûriyê heye. Yanî wî çaxî ew çavê çûçik li Kurdistana Sûriyê dihat datin. Hingî rola siyasî ya Kurda ji ber yek dest bû, yek helwesta Kurdî yek bû, Kurd rol bûn, xwedî hest bûn yanî. Dema ku mirov xurt û yek bê bi rastî tê gelek xelk hesaba bike. Yanî wî çaxî dema Kurd derdiketina pêşa safareta Sûrî li Berlînê ya jî li Bonê wî çaxî asîma Almanya bom bû. Nîzama Sûrî dikete hev de di roja meha deha de wî çaxî. Pêncî heyva da ji bo bîrayîna hîzam û ihsayê ihsayê. Newrozê Kurda geş dibûn, ala Kurdî, rihekî Kurdîtî, biratî hebû, li hevdu dipirsîn ji ber ku Kurd xwedî helwesteke netewî bûn. Erê partî û rêxistin jî hebûn, lê ew kîn û nefret nebû. Lê mixabin piştî 2011 vir de bi taybet yanî îro kîneke Kurdî belawila civaka Kurdî bû yanî ne ser asta Sûrî li asta Ewropa jî heta yanî. Ev hejmara baş li Kurda Garibê fêde bike û bi rolek baş bilîze gelekî mirov karê guhertinê bike. Lê mixabin siyaseta xelet û çewt Kurd belawela kirin û her yekê tevlûheviyekê dikin yanî. Ber her kes kurdatiyê bike bes welatin hevdû biparêzin, her kes warekî di xebatê bike. Lê mixabin siyaseta ku min îşaret kir naxwaze yekrêziya mala Kurd ne bes li Kurdistana Sûrî, îro ev şerê li Kurdistana Iraqê çêdibe. Di xizmeta kê de ye gund û bajarê Kurdistana Iraqê wêran dibin û qereqolê Tirka û pkk li hemberî hev kê de yanî. Îro te mêrxastir û canfidaytirî ji pêşmergeyê Kurdistanê ku şerê DAIŞ kirin û şerê gelek hêzê mezin kirin ka nikarin sînorê xwe biparêzin. Bes çima tadî şerê xwe tênê Bakurê Kurdistanê, Bakurê Kurdistana Iraqê. Lê çima tu li herêma xwe tu diyalog û aştiyanekê û tu perlemanê wa de şer tu dixwe û ma demokratî ji Tirkiyê re dixwaze tu hadî şer li Kurdistana Iraqê dikî. Yani ev siyaseta xelet û çewt heta kengî tê bi qeder û bi mêjiyê Kurda bilîzin. Mecmûa Qendîlê yani. Xwedî doz in, xwedî baweriyek netewî ne. Fikrê netewî diparêzin. Erê muxtelif in siyasiyen. Bes em hemû bi reng û partiyê xwestî di 57 de heta îro em Kurd erê me şerê hevê siyasî dikir. Lê em dost û biratiyê jî me dikir bi hev re. Û em digihane hev ser esasekî netewî. Lê mixabin Qendîlê ti carî nahêle Kurd. Heqîqetek tarîxî ye û dîrokî ye em bêjin. Divê her Kurdek vêya zanibê. Zanibê pêşeroj jî wê bê zanibê. Bluetooth tamam. De baş e. Ez ê ez ê çîkê bixime tê de. Baş e. Ez ê ew şahin bixim tê de bî ku ne. Da baş e. Ez ê ne bes ji telefонê şahin ez bawerim heye şahin telefon. Ya semani, semani bigirim semani. Baş. Baş bû deng. Deng baş e ha. Temaşevanê hêja lêborînê ji we teva dixwazin gelek pirs hene rastî gelek rexne hene em naxwazin dilê kesî bihêlin em xwazin nîzîkayî çêbê naxwazin dilmayî çêbê bi gotinê xweş em karin bihtir hevdû razî bikin û rexne tenê ne baş e. Yanî nemûne bêjim Yekî wêneker çû lewheke xwe deyna li sûkê û deyna bin de nivîsand çiyekê qisûrek lê bibînê bila îşara X deynê ser. Piştî demekî hat ku tev X in. Ser awa wî tev bûne X X tiştek ji lewhê nemaye. Ew bû çû cem hevalekî xwe zîrek û zana got mamoste wela min wilo kir min wêneke xwe bire sûkê min deyna û wilo nivîsand. Ê got em nivîsand nexwe şaş deyne. Got ver binivîse kî tiştek qisûrek lê bibînê Bila rastî jê re bibîne. Çareseriya wê çi ye? Rabû çû li dêna û di sûkê dêna kesî destê xwe nedayne. Ji ber ke yê rexne pir in lê yê çareseriya bibînin nînin yê bisalihên vin ev kêmayîk li vê de ewek li vê de ew çêbikin. Ji ber wilo em naxwazin tim rexne yê rexne bikê çareseriya jî yê derxê ne rexne tenê ne baş em ew bikê bes suretê reş derxê û dev bavêjê û hevalê xwe qels kê û xeyrê xwe tinekê ev ne baş e. Em nehatine hevdu tinekin, em hevdu biçûk dikin, em tebrê hev in, armanca me, doza me yek e, em geleke piştevaniya hev bikin, hevdu ra bikin, kêmayiyekî hebe jî em veşêrin kêmayiyê xwe pêşiya xelkê û em piştevaniya hev bigirin, hevdu bigirin, ev tenê yê me xilas bike. Wekî dî bi rexna û qelskirinê û devaavêtinê ev tenê me pîs dike nav xelkê de, em hêvîdar in tişt nav me de nemînê. Nizam dengê me tê mamoste Ebdulbasit dengê te çi Dengê min zam dengê min heye ez min ew Bluetooth danî baş e deng. Dengê te baş e mamoste temam xwişka Tamam spas spas kak Mustafa ser vê şirovekirinê. Bi rastî em hemû Kurd li Sûriyê yanî em wek dibên em mehkûm in em bi hev re biîşin em hemû birayê hev dûn. Wextê dijmin tê warê me dijmin tê ser erdê me nabêje eva partiyê û leva PYD'ê eva PKK'ê eva zê dibêje ev Kurd e. Em mecbûr in em bi hev re bidin bistînin em hemû birayê hev dûn e em xwişk û birayên hev dûn e gerek em bigihînê çareserîkê. Ber ku armanca me yek e û doza me yek e û heq û mavê me eger em nebin yek jî bi rastî em gelekî ê zehmet bê em heq û mavê xwe li Sûriyê bistînin. Tedî dijmin gelekî zor û har e. Mamoste Ebdulbasit pirsek heye ji hemû temaşevan jê gelekî bêtir dibêjin ana gelekî mal û milkê Efrîniya destê xwe danîne ser ew ê hatine Efrînê ew ê di fesaîl. Bi nirîna te çawa ew miletê Efrînê ew mal û milkê xwe ê vegerînê pêşerojê de xwestin vegerin Efrînê ew milk çawa ê vegerê? Taban xwişka Almaz rast e îro miletê Kurd wî çaxî gelekî hat wêrankirin û windakirin ber dokument û xwediyê wî nebûn. Niha elhemdulillah yanî ragihandin û dîrok û nivîsandin û her kesek kes nikare tiştê dî bibe yanî. Dema ku çareseriya Sûrî bê danî wek min got yanî heta ku ew newê danî bi rastî her welatek çavê xwe jê dî digire. Mesalihê wa digine hev. Yanî dema ku em Efrînê şîrove bikin rewşa wê Rûsya û eme Tirkiye li hev kir berjewendiyê wa yê ku gihane hev li ser geastan dîtir tiştnê dîtir. S 400 û xeyrî wê tir Amerîka jî çavê xwe jê girt negot na. Rejîm jî berxwedan û dîfa'a Kurdan nekir. Belê. Ev rastiyek e. Miletê Kurd bû qurbaniya siyaseta xelet ya ku ew kesê ku Kurd kişandine wê meydana ku Kurd ne qadirî wê rewşê ne. Di ber em di coxrafyekê de ne, tê çawa xwe biparêzî? Divê kesin te biparêz, pişta te bigirin. Yani dinya bê piştevanî tu nikarî tena xwe di meydanê de be. Heker mêranî û mêrxasî di çiyayê Kurdistanê de Kurda şerê 100 salî ji her kesî bêtir kir. Heta îro jî heke qerara 96e biryara ku Mantiqel Amnê ji Kurdistana Iraqê va welatan nedanî be Saddam Husên Kurd wêran dikirin wa jî nedipirsî. Lê mesalihê wa hat xirakirin îro û belê jî ne dest Saddam kirin. Yani ev welat qurbaniyê mesleha xwe ne yani berjewendiyê xwe ne. Ji ber vê yekê miletê Kurd karibê bi awayekî aştiyane hêdî hêdî vegerê xaka xwe. Û em jî hemû di harê xwe de ku karibin va kesa gunehkar dokument û belge diyar bikin ev guhertina ku demografî çêdibe. Bêguman yanî îro mêjêr şofînî li hemû dera gura yanî. Yanî îro ev şofîniyeta ne ji niha ve çêbûye. Vêca berjewendiyê hineka wa kesa digine hev kîne xwe di serê Kurdan re derdixin. Û Efrîn bû qurbaniya vê kînê yanî. Û a didwa jî ya diwa ew kesê me yê di Şehbayê de çi karibin vegerin baş e yanî genema ku hatine dorpêçkirin ji hêla rejîm û derdorî ê hinekî dîtir ji kesê ku nehên ew jî rola xwe bilîzin yanî. Û Tirkiye jî û dezgehên hêzên vayê çekdar jî ew jî berjewendiyê wan e naxwazin Kurd vegerin yanî. Her kesek ya xwe dixwaze bike. Kurd bine qurbaniya vê siyaseta ku nakokiya ku gur dibe. Hêvî û armancê me ew in bêguman yanî heta ku ev çareserîkek siyasî neyê danîn ji ber gelek cihan jî dibêjin dema ku ereb hatine filan derê dibêjin Şamê jî wêran bûye filan der wêran bûne îro Sûriye erda Sûriye hemû di nav hev de hatiye danîn. Lê bêguman di hundirê Efrînê de gelek hene kiryarên bi rastî daxwayaniyê enekesê zerar û wadih e di vî warî de yanî bi awakî menhecî dimeşê yanî. Û em qebûl nakin lê tiştin hene ji dest me ve tên, tiştin hene dest me ve nayê yanî vekirî dibêjin miletê xwe. Heta ji me tê em ber xwe didin. Lê gelo pirs me kiriye û me ne erin û me nekiriye ne newlo ye. Îro Cezîrê me zêne. Ereb ew jî gelek in têne. Milk û malê Ereb Kurdan jî dûr dane. Ereb gelek Kurd derket û Ereb dûr dane. Ne bes vir û Efrîn tenê. Pirs di vir de çareseriya Efrînê bi çareseriya mentiqê tevayî re bi hev re tê danîn. Çi kesê ku kete wir de jê re dimîne halê hezir. Ji ber heta ev welat li hev nekin em Kurd tenê nikarin vê jiyanê li hemberî wan rabin û berxwedanê û karin Efrînê vegerin. Ne newro ye. Em Kurd bibine yek û em karin destê xwe bidine hev û em karin li masa dewrî û di ciha de kiryara bêjin û em karibin çareseriya Sûrî rola xwe tê de bilîzin, karibin cihê xwe di destûrê de û avakirina Sûriyeyê de. Ne wilo bê jî ne îro Efrîn qurbanî bê, mumkin e siba pêşerojê cihê dî cihê qurbanî bê keke xwişka Elmas. Yanî xeter li ser Kurda berdewam e. Em di cografyekê de ne, bakurê te Dek û dolab ê salan e ya di do erebê tê şofînî ev in bingeha ku erebê ku îro şirîkê te ne ye û cografya te ya dirêj û erdê te yê kin tu di mentiqekê gelek hesas û tenik de yî. Ê ne sîraeke ku wilo hema her tiştî tu wek ya dibê xwe bêje. Yanî ku ne ji Amerîka bê yanî ew sîraa ku niha li bakurê Sûriye di 24 saet de ya te rê pêş ya tu nîzam were û nîzam ji xwe te qebûl nake. Heta niha nîzam îtîraf Kurda tişkî nekiriye. Baş e ma gelek xizmet nîzam re nebû ev 10 sal. Ka nîzam ber Beşar Esed mersûmek destûrî hildê bêje Kurd hene qewmiya dua ye di Sûriyeyê de. Hingî hûn ê zanin hîsabat û nerînê Kurd û Kurdistanê Kurdiyê ê xeyrî Kurda û ji xeyra PYD'ê wê çi bê. Bes mesleha Kurdî kes qebûl nekiriye ev heqê Kurda. Em jî di proseya siyasî dewrî de dixwazin Kurd cihekî wa divê ser masê hebe. Wek te gotî yanî bi ekserî û eqeliyê Kurd ti carî nagine heqê xwe helbet. Em dixwazin destûreke Sûrî tewafiqî bêdanî û piştevaniya va welata ku ew welat Sûriyekê ava kin ku ne ew Sûriye ava kin mustehîl e Kurd ji hiqûqê muwatanê derbas bin. Ev e mêjiyê şirîkê te ye, tu bêjê nebêjê yanî. Kurdistana Iraqê ew xwedî kirin, ew parastin, ew mezin kir û dawî gihane hikûmdariyê kîna wa û nifreta wa û şofîniyeta wa û ne bes uqda unsurî, uqda şîî jî serê wa de ye. Û îro jî uqda sinnî jî serê geleka de di misilmanê wa de zehf e yanî. Îro ev in yanî bes karina kurda ev herêm. Bes kurd ku xwedê xwediyê wa hebin helbet ke ser wa de nayê. Lê xwedê kurd bê piştek dewlî bin. Ev welat wê Kurda baş biêşêne. Lê wextê ku warê em Kurda û nakokiya di nav hev de çêdikin û em şerê Kurda dixine nav hevdû de mixabin ew in ê ku bêhtir pirsa Kurdî winda dikin. Dijminê Kurda her zelal û wadih e çi dixwaze û çi dike. Lê ê ku dixwaze nakokiya û pirsgirêka ji Kurda re çêkin ew pirsa herî esasî ye. Baş e pirsek mamoste Ebdulbasit. Baş e, te baweriya te pê heye ku destûreke nû Sûriyê re çêbê ku karibê mafê gelê Kurd an mafê giştî Sûriye were paristin tê de. Nemûne tenha behsê kir li Iraq Kurd Iraqê. Li Iraqê destûra Iraqê dê mafê gelê Kurd tê de paristiye û çend sala lê şixulîn. Ta niha ev destûra hinê pê tê pêlkirin û dehan madeyê bê wê destûrê nayne pêkanîn û dijî Kurda dikin. Yanî mesela destûr çiqas baş bê û demokratî bê û pêşketî bê dema desthilateke xurt hebê destûra xwe ser erdê dimeşînê ew destûr bê fêde ye. Te anî ziman jî ser rejîma Beşar ku destûr 5 deqa de diguhar nisrefikiye ti qîmet jê re nîn. Yanî yê pêl Quranê bikê ê pêl destûrê jî bikê Me bi deê we destûre quwetê dimeşê hingî. Yani mesela pêşeroja Sûrî ne bi destûrekî pêşketî tenê amaje ye. Hem zanebûna opozisyonê an desthilata werê û zanebûna milet û îhtirama destûrekî bi ev ya mezin û giring ev e. Ku dikaribe kes nehebin. Ku ev destûranê qedr û qîmet jê re vegirin, ne bi tenê nivîsandî bê ser re bikeve. Tu çawa dibînî? Ji xwe herî pirs di danûstandeya opozisyonê dema hîwar û nîqaşê bû ser şekl hukm fî Sûriye. Gelo parlemanî bê yan jî riyasî bê? Tu got parlemanî feşilî li Sûriye, li Iraqê mesela. Me got na, na ya got feşiliye. Dewletên xwediyê wê nexwestin ew dewleta Iraq dewlet faşile jê. Ji ber nehiştin dewlet wek qanûn û destûr heqê xwe bistîne. Beşar Esed jî dema destûr daniye ev 50 salî kes îtîrafê bi destûrê nake, destûr alîkê rast a. Dema ku destûr muraqebe hebe û civaka sivîl û kesên tenfîza wê bê, bêguman wê tiştek pirsgirêk çênebe yanî. Û li Iraqê rast a. Ev mesela ino bes sina dema zeîf bûn muşareke nekirin. Şîa biçûçik bûn xwestin muşareke bikin û destûr hat danîn. Niha şîa dixwazin vê destûrê rakin. Tedîlê destûr bikin û vegerin tiştê berê. Sunne jî ji xwe berê qebûl nedikirin ew kîn û ew destûra federalî Sûriya li Iraqê nedixwestin. Rast e. Îro ev zihniyeta Rojhilata Navîn e keke Mistefa. Yanî ew zihniyeta demokratî û qebûl el axar û miletek û şirîkê te ye, ew zihniyet heta niha bermayê Be'es û şofîniya Be'es û sala ye, rast e. Û îro jî em di cografyeke gelekî dijwar in. Yanî qewmiya Toranî û qewmiya Îranî û qewmiya Farisî û qewmiya Erebî bêguman yanî naxwazin netewa Kurd garibê ser gava wê û ji ber vê yekê jî planin hene ji bo dewleta Kurdî ne ava bê. Ji nav Kurda plan dibin. Nav destê bi devê bi navê kirasê Kurdî lê ne mêjiyê Kurdî ye dixwaze Kurdîtiyê tune bike. Û evana jî bi rastî herî xetera mezin e ser Kurda herî ez. Rast e ew destûr dema ku tenfîz nebe bêguman dibîne kaxezek ser hibrek ser kaxezê yanî. Destûra 140 heta niha cî bi cî nebûye. Lê hextê û destûrek were bêguman ew destûr tu hinekî karê dîfa'a xwe bike û berxwedanê bike. Muhim e destûr. Ji ber tu şeklê dewletê û avakirineke Sûriyeke nû tu ava dikê, bêguman ew ana gelekî giring e ji bo re. Yanî wextê dema Kurdistana Iraqê di dehmê Ebdulkerîm Qasim û Ebdulselam Arif wana de Kurd û Ereb bira ne yanî şirîkê wî welatî ne. Piştre hikûmzatî bi rêbertiya Nemir Berzanî hat danî. Ew ana bû tecrûbekê, piştre jî notî û piştre jî Perlemanê Kurdistanê gav bi gav hat ev tecrûba destûrê. Lê destûr goxtê te îtîrafê pê neke. Te hebûnek kîrê dema yekî reîsek were karê wê tiştê îtîrafê pê neke qebûl neke. Rast e belkî ne nebizenê her tiştî lê ew destûr dimîne destûr. Yanî îro terakumatê tarîxî di Kurdistana Iraqê de heger ew Heqê mafê Kurda û danûstandinê şoreşa Eylûlê Gulanê de bi ser neketibana, bêguman hukûmzatî te nikarî îro federalî û Herêma Kurdistanê û Eqlîm Kurdistan bigihêne vê astê û heker Sedam Husên neketiba Kurda xwe neda li ser hev û nekarîba xwe bibin yek, bêguman kelk xelk ji ber da xwe venayên destûrê nade te û nabêje ji te mafê te û ev mafê min e. Na, heq Bi zanebûn û bi quwet û bi yekrêziya te û bi zanebûna te tu mafê xwe diparêze. Kes mafê te nade te yanî. Lê wextê em yek bin û em ser esasekî netewî û projeya me ya siyasî û netewî ser xidmeta netewî ya Kurd de bê. Ne bi xidmetiya umma demokratî û em ji bo miletê Ereb û Faris û Tirka û demokratiya Rojhilata Navîn Konfederaliya Şerqa Ewsat ava kin. Temam kem dewleta xwe ava kin hingî em ê Konfederaliya Şerqa Ewsat ava bikin. Te hîna dewleta kurdî sed sal e me xwestiye ava bikin ji vir hatiye ez bêjê dema tu dewleta kurdî çûwa wî çaxî dema îslamî ya jî kurd got em hemû misilman in birayê hev in. Em çi mişkile ye em hemû bira ne û sewasîye ne û gotiye la ferqa beyne erebî û ecemî le bitteqwa. Ji xwe wextê komonistî jî hat got na em tebeqa el amîle ne hukimdarî ne mişkile ya muhim luqmet el eyş û el xîza û niza çawa û em hemû birayê hev in. Îro jî Umma Demokratî felsefa ekolojiyê kezî be, dixwaze bê miletê Kurd û netewa Kurd û dewleta netewî wextê derbas be. Ev ena plan in ser Kurda dimeşin. Divê miletê Kurd xwe xwedî derkeve, hestê xwe derkeve, mirov serfiraz be bi netewa xwe. Ev Ewropa em lê fikrê netewî tê de herî xurt e. Lê felsefa ekolojî dixwaze qewmiyetê Tirkî re tihî bibîne. Wextê di parlemanê Tirkî de dibêje ev ala ev ala ev xarîta û ya jî ya Berzanî ya ne xarîta min e. Ev parlemaniyê ku bi hezara deng daye û bi navê PYD'ê bi navê HDP'ê. Mixabin. Ev e yanî felsefe û siyaseta ku îro xapandina Kurda Kurda dûrî netewa wî erkê wî yê netewî dikin. Ev siyaset divê Kurd hişyar bin tê de. Erkê her kesî ye Keyê Mistefa. Ne me erkê hizba û ne erkê en kesî. Cedene ene kesê nîne. Divê Kurd bimirin. Çîrok di vir de ye. Divê her kes berpirsiyartiya xwe rajîne. Belê rast e. Mamoste di her vê warî de jî xusûrê Efûka xweşka Elmas. Em ê ser vê babetê tevlû hinekî bisekinin. Ev mafê em ê dirêj bikin ber ku divê ez şahin bixime xuya ye hindik şahin maye dîsa divê ez bixime de karibe. Em ê saet şahin bixime ya na. Ez hazir im taban ji bo we. Ez bonî belkî karibe bes şahinê mobaylê çûanî xilas. Ay mobaylê çû ber ya semaî ne ya semaî ew jî ya mobaylê bixuye. Ji ber diyar kir eno deh maye wê ji ber ku vîdeoye zû xelas bê xuya. Baş em ê em ê nexwe bê em ê bikin babeta dawiyê û em ê Tamam. Erê erê tamam. Ez ê pirsê me jî nemabûn. Ez em pirsê me pirsek tenê mabû. Xem nake. Yani Şêx Meşûq rehma Xwedê lê bê Şêxê şehîd e got maf ne bi quwetê bê nayê nasandin. Em bi destûra bi xweşkatî û biratiya gelan û ev hemû ti maf nayê destê me. Kesê dî me qebûl nakin bira ji xwe re heta em bêjin jî em birayê hev in ew me qebûl nakin. Xwedê karîbû me teva bike yek milet, yek bira, yek reng. Xwedê ma nikarîbû xwe. Xwedê em jida jida çêkirine. Baş e wextê niha vê derfeta hene ji me re çi bû quweta me heye, hêzê me hene û em karin tişta em dixwazin em ferd bikin. Çima em dawa tiştnedî dikin ku me qels bike me tinekê. Her hew her em xwedî quwet in. Bo çi em vê derfetê ji destê xwe derxin? Heyn wilo ye yanî ew hêz yekîtiya te hêz e û yekîtiya hêz yekîtiya te ser esasê rast û dirust û netewî bê. Yanî yekîtî gotineke fedfad e yanî gotineke her kes dixwazê. Lê ew yekîtî çi ye? Çi esasê yekîtî bê? Em Kurd birayê hev bin, fikrê xwe yê netewî parêzin, mafê xwe bixwazin, em hiqûqê xwe dixwazin, em dewleta xwe dixwazin, em dijminê me kî ye, dostê me kî ne, şirîkê me kî ne, divê ev vana ji hev derxin. Ne ema wela slogana bikin û filan kes dijminê me ye û xwediyê wî dê hene ber dijminetiya wî bikin û wî biguherênin. Tu di perleman de di kêleka wî de yî, tu jî bi hev re di perleman de di jiyan dikin. Her wî perlemanî jiyana xwe tê re xilas bike. Çi eleqa Qamişlo Kobanî pê heye? Îro em Şamê û Hafız Beşar El Esed û ew xismê me ye. Îro em destûreke nû û şirîkê me ev Ereb in û Filah û Tirkoman û Asûrî ne. Ev şirîkê me ye ku em Sûriyeke welatekî demokrat û federal ava bikin û elmanî. Daxwaziya me ev e. Lê îslamî jî dixwazin dewleteke îslamî urûbî ava bikin. Lê çi çi eleqa me bi sloganê ku tu îro di perlemanê Tirkî de demokratiyê tê dikê û tu karê xwe dikê û tu hatî ji min re bi suretê Apo li Kobanî û li Efrînê û li Qamişlo dirakê û nexweşî ye wele di Îmralî de nexweş e. Baş e ber kolanê Diyarbekir û Enqere û Stenbolê û Mêrsînê bibin weke pêlê mewca miletê ku serfiraz in ku ew rabin ser piya. Wek çawa li hewara Qudsê de rabûn bi hezara ber li wî jî rabin. Ne bi feqîrê Kurd û Kurdistana me ya ku îro em di erdeke rast de ku bi hewî dorê me dorpêç kiriye. Divê tu cografyayê bimeyzêne û tu nûka jî siyasetê bikê û tu li ku yî. Ev e yanî siyaseta rast û dirust yanî ku rast e serê me em bejna xwe ji bo xwîna Kurd û Kurdistan û miletê xwe xort û ciwanê xwe yê ku xwîna xwe dane. Şehîdê me ne miletê me ne kur û keçê me ne. Em naxwazin bi awakî bêne şehîdkirin û xwîna xwe ber di reqa wî dora zarê de bidin ya di ber xeyrî wê de bidin. Helbet em dixwazin ev milet û ev zarok ev xort bên parastin. Bi mafê xwe yê netewî şah bibin wek çawa her kes bi netewa xwe serê xwe dibildê. Ev siyaseta Gramsci û siyaseta Umma Demokratî û felsefa ya ku Mawara El Bihar ji me re anîne. Ka kîjan welatê Umma Demokratî tebiqê? Demokratiyeta Ewropa îro welatê Ewropa nakokiyên netewî di navbera Fransa û Elmanya û Îtalya û Holenda heta îro hene. Îro hidûdî ne qeba û desîraat heye. Ev welatê Yekîtiya Ewropa ye. Îro felsefa eykolojiya dixwaze bêje wela ma demokratî amê Rojhilata Navîn rojhilateke demokratî ava kir. Ne tê ava kê. Çi carî çênabe di Rojhilata Navîn demokratiya ku tu dixwazê. Spas dikim dengê te qut dibe em bawerim belkî qut be ji binî ji têkerê. Em gelek spasiya te dikin tu îşev tu mêvanê me bûyî em gelek kêfxweş bûn. Min lêborînê ji temaşe dengê me tike ne? A dengê we tê min dengê we tê min. Em lêborînê ji temaşevana jî dixwazin gelek pirs hebûn gelek rexne hebûn me nedixwest divê em kesî bihêlin me pirsê kesî negotin debêjin deya vî got vî negot. Em doza me daxwaza me ye ke serkeftina Kurdî ye, doza Kurdî pêş keve, em jî ser bikevin, em tev biratî li mesele tê meyzênin, bê em hevdû pîs û qels bikin. Em spasiya te dikin Mamoste Ebdulbasit gelekî em hêvîdarî tunduristîke baş jiyaneke baş te re dikin inşallah pêşerojî de em ê ji bîne te re çê bikin. Em gelek zor spasiya te dikin dîsa em herê cem xwişka Elmas tiştek hebê bi dawî de tiştekî bêje fermo. Saxbê ez ê jî spasiya mamoste Ebdulbasit dikim ev derfet ji me re vekir ser bersîvên pirsên me dan û nirînên xwe li ser li ser rewşa Sûriyê ser rewşê me Kurda em hêvî ne pêşerojê hemû Kurd em giş bi yek bin û ji bo em bigihînin heq û mavê xwe bi rastî heger em nebin yek em nikarin ti heq û mavê xwe li dewleta Sûriyê bistînin dijminê me gelekî har e dijminê me gelekî zor e em jî bêxwedî ne bi rastî em miletekî di dîrokê de gelekî 60 milyon jimar in lê em bê dewletên em bêxwedî ne jî. Em gelekî spasiya te dikin mamoste û zor spas ser vê derfetê te ji me re vekirî. Û em lêborînê ji temaşevanên me dixwazin heger me pirsin wan hebûn me dê dîtin em lêborînê bi rastî ji wan dixwazin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Êvara. Ez jî spasiya we Pirsa xwişka Elmas. bêje mamoste. Spasiya te dikim kek Mustafa kek xwişka Elmas. Ez gelek xweş kêfxweş bûm îro ez mêvanê programa we ya civak bûm. Û hêvî me jî serkeftin ji bo we û pêşerojeke baş û ji bo helbet em rexnê em jî helwesta xwe dibêjin. Ev rastiya xwe em dibêjin belkî em cih nade şaş bin cih nade rast bin her kesek azad e bi nerîna xwe û divê em demokratiyetê hevdu qebûl bikin û em kurdatiyê biparêzin. Armanca me ew e em ji bo kurdatiya xwe dikin û em ê ti carî jî zû jî doza xwe nekevin kîjan awalê bin û kîjan meydanê bin. Û careke dî spasiya we dikim înşallah programeke dî û dîtine dî û her carî şah û serfiraz bin înşallah. İnşallah. Baş selam. Spas bo temaşevana jî û silav ji bo temaşevana careke dî jî ew kesên me guhdar kirin û spas bo programa we careke dî. Spas. Baş zor zor spas. Em spasiya hemû temaşevanan jî size dikin. Heta xelekeke dî û bernameke dî jî bimîn xêrxweşî de êvar baş.